Êvara we baş dostên hêja, êvara we hemiya bi xêr û xweşî be. Bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, her tim şad û bextewer bin. Wek her car li gorî şert û mercên medyayê, li gorî bûyeran em jî hewl didin ku rojane, mehane, her dem û her wext li pey bûyerên wisa giran, bûyerên ku rû didin li ser rûyê erdê, em li pey wan bin, bikaribin bizanibin ji we re her car û her tim meyandinekê ji fikr û raman û gotar û helwestan peyda bikin û li ser ekranên we rabixin û Rewşen TV her car di xizmeta vê yekê de ye jî. Belê temaşevanên hêja careke din em bi xêratina we dikin û careke din em bi hêvî ne ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin, bi taybetî miletê me li Rojavayê Kurdistanê piştî ev erdheja hanî malwêran, dilşewat di ser miletê me re derbas dibe, yanî ev kêşeyên giran bi hêviya tenduristiyeke berfireh, tenduristiyeke baş ji zarokan re, ji dayîkan re, ji miletê xwe re em dixwazin ji Kurdaxê ta Dêrîka Hemko her wiha li seranserî Kurdistanê jî eva ya rewşa me ye. Dema êşek dibe, tiştek dibe hema em berê xwe didin siyasetmedaran, em berê xwe didin kesên rewşenbîr, em berê xwe didin kesê berpirsiyar. Her wiha jî bê ku em bizanibin, bê ku em nas bikin jî her mirovek rola wî di vê civakê de heye. Kevir li ser kevir keleh mezin dibe û bilind dibe. Belê. Temaşevanên hêja piştî 12 salan ji şer û ji lêdan û kuştin û koçberî û xirabûn û heps û zindan li welatê me Sûriyê. Piştî ewqas perçebûn û şikestina hemî serpêhatiyên gelê me li Kurdistana Sûrî, piştî ewqas hêvî hêviyên nelidarxistî. Piştî ewqas hêvî me li dar xistin û piştî ewqas şikestina hêviyên me yên giran li ser navên partî û rêxistinan, piştî miletê me, miletê Kurd baweriya xwe, erêkirina xwe, dilê xwe da partiya û saziyan û got ku ev hereke, ev tevger nûnertiya me dike, wek me got ji Kurdaxê ta bi Dêrîka Hemko. Piştî pûçbûna hêvî û daxwaz û armancan, piştî gelek ji bûyerên giran li ser asta herêma me Rojhilata Navîn û cîhanê hatine qewimandin, ji şerê aniha di navbera Rûsya û Ukraynê de ta şerê vê zelzelê, vê erdhejê, em dîse bi dilekî hêvî em li pêşberî hev in û dilê azad jî naçemise. Lê divê em pirsa li xwe bikin û em pirsa ji xwe bikin. Gelo çima rojane perçe ji perçe perçe dibe? Rojane em dibihîzin ku mala kurdî diherife. Rojane em dibîsin ku kevir li ser kevir namîne. Gelo sebeb, behane, pirs çi ne ku em digihînin vê dereceyê? Ma nek divê em li xwe vegerin. Lê veger hebe, tişt hebe, rexn hebe, avakirin hebe, em guh bidin hevdu. Berê me bi ku daye gelo em nizanin. Bi rastî ez yek ji wan vê civakê me berê me bi ku daye ez bi xwe nizanim. Berê tevgera kurdî ya siyasî bi ku daye dîsa em bi xwe nizanin wek şer'a kurdî. Ma gelo PKK dijmin e, dost e, kî ye ne kî ye? Gelo dewleta Tirkiyê hinek dibêjin dagirker e, hinek dibêjin dost e, hinek dibêjin hevalbend e. Rejîma Sûriyê piştî miletê Sûriyê gişî ku dê ev rejîm here anha tek û tek û dîsa jî dostatiya wê têye kirin li ser asta herêmê û hundirî û derve jî. Li ser van nakokiyan, li ser van pirs û pirsyaran îro me mîvanekî taybet ji wer terxan kiriye, Mamoste Siyamend Haco, Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî û bi taybet jî bi vê bi çend rojekê beyanek zor giran bi deng bi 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 hêz hate der li ser vekêşa wan ji ENKSê li ser civakî gelek roleke zin lihîst. Bi dilekî berpirsyarî em ê pirsê xwe radestî camê bikin û bi hêvî min jî ku bi zimanekî dîplomasî em besên mamoste Siyamend Haco bibîse ez ê bi xêr hatina wî bikim destpêkê de yekê Siyamend êvar baş. Baş kekê zor spas ku zîro dikarin. Were hez bim û mêvanî. Yanî rewşenbîrî. Hêja ji şer'a Kurdî ez li ber te disekinim, ez dibêjim mamoste Siyamend Haco, gelo berê tevgera me ya Kurdî a siyasî bi ku de ye? Derman ne di destê te de ye 100% lê em bizanibin gelo em yanî ne tenê bêxwedî û bêhêvî şer'a Kurdî wisa dijî, gelo em çi bikin wek siyasetmedarekî Kurd yanî acil bi lez û bez berê me bi ku de ye, tevî van kêm û kasiyan, tevî ev birînên hanî ji me re bi bêdawî û tevî ev erdheja heyî hatiye mala me. Gelo berê me bi ku de ye, gelo serkeftin heye yan tune ye, ev dixwazim yanî hinek hêvî em ji te jî bibîzin fermo. Spas. Rastî gelekî zehmet e yek bêjê berê Kurdistana Sûrî yanî berê Kurdê li Sûrî dijîn ku dê de. Bi giştî Sûrî, rewşa Sûrî bi giştî gelekî zehmet e yek bêjê ku dê de diçê. Ji ber hûn zanin prosesa siyasî û ne bes prosesa siyasî gelek diz ketine nav biryarê çi meseleyê çekdarî bin çi yê siyasî bin li Sûrî biryar ne bes distê Sûrî de ye gelek dewlet hene distrêjî siyaseta Sûrî kirine û loma jî zehmeteyek bêjê berê Sûrî û berê Kurdê Sûrî di ku dê de ye. Bes tiştek zelal dibe ji wexta şoreşa Sûrî dest pê kir geleke digot kesê bi sor digotin Beşar Esed rejîm zêde zêde 6-7 heyvedî serdesthilatê dimênê wê têk biçê. Ji ber me tecrîba Misrê û Lîbya dîtibû û gelek kes wê baweriyê de bûm, ez jî yek ji wan bûm. Me digot piştî Misir û Lîbya jî nîzama Beşar Esed jî xwe nagirê ber vê şoreşa Sûrî ya destpêkirî. Bas em hemû şaş bûn. Berê wê rast e destpêkê hûn dizanin nîzam wextekî sê ribê erda Sûrî ne bin kontrola nîzamê de. Îro sê rib ketiye bin kontrola wê de. Xuya dikê aliyê serket nîzam û Rûs hevbendiyê nîzamê siyaseta xwe de serketî bûn. Welatê Rojava û rêkberî ew aliyê têk çûn. Heta îro Kurd beşek mezin ji Kurdistana Sûrî, ne baş Kurdistana Sûrî beşek ew bi xwe mentiqa Ereba ye di bin kontrola çekê Hêzê Sûriya Demokrat e. Bes heta çiqasî ev herêmê bin kontrola wa demênê ev jî ne zelal e bi rastî. Hûn zanin Efrîn û Serêkaniyê winda kirin û metirsîke mezin heye ku herêmê dî jî winda bikin. Yanî metirsî ji aliyê ji aliyekî ve ji aliyê Tirka heye, ji aliyê dî ve metirsî heye ji aliyê nîzamê. Heta îro Rûs bi hêz piştgirtiya nîzamê dikin û em dizanin Rûs hedefeke we esasî heye ku Beşar Esed ser desthilatê bimênê û herêm Sûrî giştî bikeve bin kontrol. Pirsa dî ew em Kurd em karin çi bikin? Heta çiqasî em karin tesîrê li bûyerê siyasî bikin? Heta çiqasî em karin pêşeroja xwe bixine destê xwe de? Ez û hevalê min hûn dizanin wextekî em di sala 2012, 13, 14, 15 mewqifê me ji PYD gelekî hişk bû. Hûn dizanin gelek binpêkirinê mafê mirov e kirin PYD, PYD sebebek bû ku bi sedhezara Kurdê Sûrî bûne koçber. Berî DAIŞ werê herêmê û berî ev grûpê çekdariyê bin kontrola Tirka de werine Efrînê gelek herêmê Kurdî xelkê Kurda koçber kiribû. Me weke mînak merkeza ez lê kar dikim, navenda ez lê kar dikim sala 2016 me lêpirsînek çêkir. Do şûnê 73 gundê li Cizîrê me lêpirsîn kir. Berî şoreşê hejmara Kurdê Sûrî çiqas bû? Yê wa gunda, wî 74 gunda, piştî sala 2016 hejmara wa çiqas e. Tiştekî balkêş bû, DAIŞ nêzîkî wa gunda nebû û şer lê çê nebû. 64%. Xelkê Kurd deşk bûn da birda. Çend gund hebûn ereb tê de bûn, 10% ereb e dev ji gundê xwe berdabûn, bi 64 kunda dev ji gundê xwe berdabûn. Qesda min ev guhertina demografî di bin PYD'ê de jî çêbû, ew sebebek bû ku em gelekî dijî siyaseta ew bûn, em di wê baweriyê de bûn ne berjewendiyê Kurdê Sûrî diparêzin, berjewendiyê rêxistineke Kurdistana Tirkî berjewendiyê civaka diparêzin û sebebeke ew bû ew binpêkirina mafê mirovayê dikirin, ne demokratî anîne herêmê, hûn zanin Kurda di dijî behsiya daxwazeke esasî bû demokratî, ne bes mafê Kurda werê parastin, demokratî werê herêmê vê rêxistinê. Mamoste Mamoste Siyamend di nav axaftina te re derbas bû ku berê me rexne li PYD'ê dikirin. Yanî ez merû çi fêm dike wek kesekî guh li te guhdar dikin. Yanî aniha meselen hûn rexnê xwe lê nakin yan gelo tiştên nû hatine qewimandin yan bûyerên siyasî yên dawî ji we re zemînekî berfireh vekiriye? Ne min dixwest ez werime ser vê meselê. Rewş hate guhertin kekê. Tu nikarî siyaseta te statîş bimînî, weke xwe bimînî. Wexta divê tu siyasetê li gora wext tu bikî. Behoriya me de me me yanî salê pêşî yê PYD li herêmê me digot vê şerê çekdarî jî dijî vê rêxistinê bike. Bas îro metirsîk heye ku Kurdistana Sûrî vala bibe ji Kurda. Metirsîk heye grupê yanî Tirkî derbas bibe. Tirkî derbas nebe grupê çekdar ya Ereb derbas bin. Heke grupê Erebî çekdar derbas nebin nîzam were herêmê. Ev metirsî heye û ji bo ev metirsî kêm bibe em gihane wê behwerê divê em yekrêziya mala Kurdî bikin. Divê em ser Yani mamoste piştî 12 sala mejiyê Kurdî ê duyemîn û sêyemîn vedigere dereca yekemîn û fêm dike ku ev metirsî hebû yan di roja destpêkê de divê wek siyasetmedar wek kesên stratîcnas difikirin bizanîbana û ji şer'a Kurdî re ev tişt şirove kiribana. Ne wisa ye kekê Nayet. Yanî tu dizanî ku destpêka şoreşa Sûrî dest pê kir ew grûpê xorta bûn yê dest pê kirin. Ew derketine kolana. Dewra partiyê siyasî nemabû. PYD di wextê xwe de dixwest sala 2012 xwepêşendana bike nikarîbû 200 kesî bicivîne. Hêvîn hebûn û em jî kesin ciwa bûn. Me digot gereke guhertineke bi giştî di civaka Sûrî de çêbê, gereke li Sûrî bi giştî demokratî werê, gereke ev nîzam herê û bi rastî demokratî werê û mafê Kurda werê parastin di Sûriya pêşerojê de. Hêvîn hebûn ev xortê ha werine ser desthilatê yanî kêmay ev Nîzama ser hikim hizbê behs herê û em karibin bi rêkberiyê re tiştekî nû ava bikin. Kesî hesab nedikir û yanî di program de nebû di wextê xwe de ku wê nîzam û PKK levhatinek çêbê herêmê Kurdî teslîmî PKK bikin. Ez bawer dikim yanî kesî ji me yanî kesê bi spor jî ne di wê baweriyê dibûn tiştekî wisa bê bes bi rastî ev bû û PKK bi hêz kete Kurdistana Sûrî zanî tecrîbeke way zêdetirî sih salî di çiya de şer kirine şervanê wa hebû. Belê. Mamosta em li ser tecrübê diaxivin. Miletê Kurd piştî demekê ji şoreşa Sûrî bi rastî jî ji Kurda Xêtab Dêrîkê bi derket ku ene kesê nûnertiya me dike, ene kesê bû navnîşaneke bilind berz di jiyana siyasî a Kurdî Sûrî de, her wiha di nava welatê me Sûriyê de jî û di nava rikberiyê de jî. 12 sal ji kêmhêviyê, 12 sal ji tiştek bi destê Kurdan neket heya vê kêlîkê jî ne ji aliyê rêkberiya Sûriyê ve bi dest Kurdan ket her wiha ne ji aliyê rêxistina îdara zatî jî tiştekî Kurdî taybet me nedîtiye. Evaya piştî 12 salan ji vê yekê gelo gelê Kurd dikare careke di vê navnîşanê rabike ku ene kesê yan PYD îdara zatî nûnertiya gelê Kurd li Sûriyê dike? Bahweriya min de got Encûmena Nîştimanî Kurdî nûnertiya me dike bersivek ji siyaseta PYD bû. PYD hate herêmê nikarî rastî rêveberiya vî miletî bike û. Isbat kir ji xelkê ku nehatiye ji bo Kurdistana Sûrî azad bike. Hêzek pey bû, siyasetek li pey bû, ne ji bo berjewendiyê Kurdê Sûrî hatû. Ev sebebeke esasî bû di baweriya min de ku Kurdê Sûrî gotin enekesê nûnertiya min dike. Ez ne di wê baweriyê de me ji ber siyaseta Encûmena Nîştîmanî Kurdî rast bû xelkê xwe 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 lê civand. Na ne ew bû. Partî hatibû ser desthilatê dijî mafê vî miletî kar dikir û û azadî neda vî miletî. Hişt hejmareke mezin ji xortê çalakvan kesê dixwestin bi rastî zistêmeke nû demokratî werê herêmê Ev kesê ji welat derkevin gelek biryar standin biryarê şaş standin bûne sebeb ku sedhezara Kurd derketin ji Kurdistana Sûrî ji ber wilo ji bêhêvî û ji ber Encûmena Nîştîmanî rêkberî bû û ew tenê bû rêkberiya sebeb hejmareke mezin ji partiyê siyasî Kurdî xwe di Encûmena Nîştîmanî dîtibûn ji ber ew tenê bû rêkberî xelkê got Encûmena Nîştîmanî nûnertiya me dike. Bes çi di behweriya min de Encûmena Nîştîmanî jî da xuyakirin ji xelkê re ku bi rastî ew jî ne nûnertiya wan dike. Gelek encûmen jî gelek birya Encûmena Nîştîmanî biryarê şaş standin. Gelek nezelalî di biryarê wê siyasî de hebûn. Loma jî îro Tu nabînê zêde xelk dibêjin Encûmena Nîştîmanî nûnertiya me dike. Hêvîn. Biryarên siyasî weke çi? Şaşbûn di biryarên siyasî de wek tiştin stratejî hebûn yan xeletî hebû yan çi hebû? Dikarî bi nav bike wan tiştan? Yek jê Encûmena Nîştîmanî nikarîbû ji Rast di îtîlaf de bû, di di nav rêkberiya erebî de roleke wênakê hebû, bes nikarîbû ferehtir bibe têkiliyê xwe bi rêkberiyê re ferehtir bike ji alîkî. Ya di dû weke mînak ku werê bîra we wesîqa qaxeza London got gotinê de. Encûmena Nîştîmanî Hazir bû û nûnerê wê hazir bûn wexta ew qaxez ew ew nivîsa London ku ku ti mafê Kurda tê de nedihate parastin beşek jê bû bi rastî di wextê xwe de. Ya sisiya piştî derbasbûna hêzê Ereb yê çekdar di Efrînê de û û buwara heta hingî helîfê Encûmena Niştîmanî Tirk dihatine hesêbê Mewqifekî zelal Encûmena Nîştîmanî neda xuyakirin. Kêmayî ji îtîlaf mewqif neda xuyakirin, mewqifekî zelal. Îtîlaf got pêha nûnerê min in gelek kesa bûyerê bi Efrînê dibûn, encûman dîtin berpirs Tevlû ez ne dê behriyê de berpirs bes dîtin berpirs ji ber beşek ji îtîlaf û îtîlaf digo ev hikûmeta demkî ya herêmê bi rê ve dibe û ev grûpê cekdar ez nûnerê wayî siyasî me û ji ber encûmen beşek ji wê bû dîtin mesûle li ber bûyerên di di Efrînê bin tu nikarê me gelek cara gotiye tu nikarê Na yanê yanê belkî mamoste tu bi zimanekî dîplomasî diaxive Ez ê hinekî eşkere bikim gelek ji nûneran re yanê rewatî dida karê van nandoza û çeteyan ew jî hebû yanê me dibîst li ser medyaya civakî bi taybet wê jî hêşt ku dilgiranî û dilsariyek çêbibe ji nava civakê de. Mixabin ev tişt hebû. Wisa ye û tiştekî dî jî hewliya min de xalekî dî girîng ku yanî behwerî bi encûmanê nema encûmanê wek em got biryarin standin ji xelkê re ne zelal bûn çim çawa ev biryar nehate çi biryara bistênê divê xelk zanibê Çi tê guftûgokirin, çi rengî biryar tê nastandin. Ev cem encûmena nîştemanî ne zelal bû heta partiyên encûmena Ev di beyana we de em ê wê jî nîqaş bikin. Baş e mamoste çepêla pêşeroj. Hûn jî wek partiyekî ji partiyên vê meclîsê di destpêkê de û destpêka şoreşê de jî hûn navekî we berze bû. Bi giştî şepêla pêşeroj hewl da ku şexsiyekê ji Kurdên Sûriyê re peyda bike. Bi bêhtir jî di nava ciwanan de, di nava xortan û keçikan de bêhtir xwest ku bikaribe xwîna nû derbazî nava hereka Kurdî a klasîk bike. Her wiha jî yanî xuya bû di kar û barê we de, di destpêkê de her wiha di dema rehmetî şehîd. Meş'el Temo de û heya van salên dawiyê. Wan wek şepêla pêşeroj gelo çi hişt ku rola we roleke pozîtîf bû, roleke serkêşî bû, pêşengî bû di şari'ê de, di xwepêşandanan de, di meclîsê de, di devera û kar û bar û xebat û helwest û gotaran de çi hişt ku helwesta we nizm bibe, dengê we jî dakeve û hîn hêdî hêdî weke wan partiyên ku bêhêz û bêrol bimînin û rojên dawî jî ev encama ku em dibînin jî wê meselê tekîd û tekez dikin. Fermo. Zanî ez heta ji min tê ez dixwazim sûretekî yanî vênek wênekê bidime xuyakirin ku bi rastî weke heye bidime xuyakirin. Em ti car partîke mezin bû. Û rola me di Encûmena Nîştîmanî raste hebû. Yanî ji ber ji alîkî ve têkiliyê me dîplomasî gelekî baş bû, me karîbû vê bixine xizmeta Encûmena Nîştîmanî de. Ya dî me û Encûmena Nîştîmanî jî ev ji xwe re bi kar anî. Rewla yanî danûstandinê me yê dîplomasî. Ji aliyê dî ve me kêmayî mihawle dikir stratejîkê ji Encûmena Niştîmanî re ava bikin. Yanî gelek caran gotiye hevalê me yê encûmanê bêhtirê wan li Qamişlo ne û li Cizîrê ne. Û ew di wê baweriyê de ne biryarê dinyayê hemû li Cizîrê tê nastand. Û min cara talî ziwar rûniştin got li qisûrê nemeyzê min ji toza Qamişlo û 10 metra li pêşiya xwe nabînin û hûn dixwazin hemû biryar destê we de bin. Û ev waqeek e. Me mihawele kir kêmay weke mînak ez bêjim. Mesela federaliyê. Encûmena Niştîmanî Barekî mezin girte xwe xwe doza federaliyê kir. Tevlû ez dînim gelekî girîng e û heke Sûrî pêşerojeke wê hebê, pêşerojeke Kurde hebê divê Sûrî dike federal dibe. Rast e. Bes gote ji hevalê encûmanê dipirsî baş e tu dibê federalî qeza te çi ye? Digot weke Kurdistana Iraqê, weke Iraqê. Bes ev dida xuyakirin ku we tiştek ji federaliyê fêhm nekirî. Federalî her welatekî cuda ye ji ya welatê dî. Ji tecriba wî welatî rengê federaliyê tê avakirin. Federaliya Almanya cuda ye ji ya Swêsra. Ji ber tecribeke Almanya dîrokî heye loma ev rengê federaliyê pejirandin ji welatê xwe re. Federaliya Hindistanê cuda ye ji ya Amerîka. Bes tu nikarî herî federaliya li Hindistanê werê kopîkê bêjê ez dixwazim welateke dî vî rengê federaliyê hebe. Me mihawele kir destpêkan ketine encûmanê weke mînak ji ber te got çi karîbû bikin ji encûmanê. Me mihawele kir Nerîna wî siyasî zelal bî. Me dest pê kir em bêjin baş e federalî gelek rengê wê hene ka em çi rengê federaliyê ji Kurdistana Sûrî re em dixwazin. Belê. Hin piştre me destûrek çêkir pevre bi hevalê encûmanê ji bo Kurdistana ji ber gelekî girîng e. Tu bêjî ez dixwazim herêma xwe îdare bikim divê tu zanibî bi çi rengî tu dixwazî îdare bikî. Me ser vê kar kir. Malî ava. Herê dî me me mihawele kir em wê û rêkberiya erebî ew rengê federaliya dixwazin bi rêkberiya erebî re rûnin û danûstandinê bikin. Bes ew rola me yê qewî ez rastî bêjim ti cara nebû di Encûmena Nîştîmanî ji ber rola partîkê tenê hebû roleke wê giran û got hemû biryar bêhtir distê wê de bû. Ji ber çi biryar distê wê de bû? Ne ji ber ji partiyê dî zanetir in yanî ji ber beqaliyê wa zêdetir na na pere distê wa de bin û kesê Rojhilata Navîn pere distê wî de bin biryarê siyasî jî distê wî de ne. Li heme devera. Baş e ji bo em derbazî yanî mewdûayên dijî bibin mijarên dijî bibin. Şexsiyeke şepêla pêşeroj hebû Li dawiyê bûn du şepêl, sê şepêl û em nizan jî hîn wê çawa bibe Xwedê neke yanê perçebûn li dar e û hîn jî berdewam dike kekê Siyamend. Gelo çi hêj, çi sebeb bûn, sebeb daxilî bûn yan sebeb xaricî bûn ku şepêla pêşeroj giha vê derecê? Gelo Meş'el Temo mamoste şehîd nemir Meş'el Temo îro ji tirba xwe rabe were bi me re biaxive. Wê çi ji ser me bêje? Em ê jê re çi karibin bêjin ji wî re? Şexsiya we we peyda kiriye. Îro diherife li pêş çavê we û yanî ev sermiyana han li ber desta diçe. Gunehiyek mezin e, bersiv li aliyê te ye. Sûc ne ê Siyamed Haco tenê ye, belkî sûc ê hevalên te bê jî, hevalê dî jî, yanî sûc muşterek e, tiştekî mezin e, lê evayî li ser şarayê tesîr dike, heya li ser medîşa tesîr dike. Divê tu bersiva vê bi wêrekî berfireh bidê. Fermo. Spas. Mişal sebebek bû ji min re ku min partîke siyasî kurdî re kar kir. Yanî tu dizanê min emrê min 13 sal bûn komela xwendekar û lawên kurd re min kar kir li Berlîn. Doxtê xwe de nêzîkî Samî Ebdurehman bû ev komela ha. Bes hejmarek ji kesê serbixwe jî Kurdê Sûrî jî tê de hebûn. Ez hê xwendevan bûm. Yanî ez diçûme medresê bi rastî ez bûme hevalê vê rêxistina ha. Bas komeleke xwendekar bû ne partîke siyasî bû. Piştî kuştina Mişal min biryar stand ez bibime hevalê Şepêla Pêşeroj, ez alîkar bim bi wa re ji ber bahoriya min yanî ez di wê bahoriyê de bûm ji bo nerînê xwe ji bo mewqifê xwe yê siyasî ev kesê hate kuştin û min dît ez deyndarê wî me min bawer kir ew rêxistina wî ava kiriye ez dixwazim bibime beşek jê û ez kar bikim. Ez jî weke gelek Kurd e min digot ti cara bi rêxistinê siyasî Kurdê Sûrî re ez kar nakim. Yanî ji ber me didît karîsê dibin di va rêxistina de û kesekî serbixwe ji der yanî yekî weke serbixwe û ji derve min li meselê dimeyzan min digot yanî ez baş e ez karê karekî civaka sivîl de bikim rêxistineke serbixwe bikim ez ê bêhtir kar bim xizmetê bikim. Kevme partîke siyasî bes piştî kuştina Mişal min got baş e ez deyndarê vî kesê heme ez ê alîkar bim ew partiya wî ava kiriye wî tê de kar kiriye ji bo nerînê xwe û nerînê vê partiyê bû hedef ez ê ez ê bibime beşek ji vê partiyê min biryar stand sala 2012 ez û hijmarek ji hevalê xwe min Berlîn van me got em ê rêxistina Ewropa ava kin û em bûne Me bi şepêla pêşeroj kar kir. Baş e. Mamoste dibêjin ku mamoste Siyamend di destpêkê de yani pirsek wisa hatî ji me re xîlafên xwe gelek hebû, nakokiyê xwe li gel teyar hebû. Heya mamoste Siyamend di destpêka jiyana xwe ya hizbî de jî xwestiye li gel serkirdeyên şepêla pêşeroj a li Sûriyê rûne, wey rûniştinek li dewletek cîran kiribe, te wek meşrû wek projeyekê te ji wan re pêşkêş kiribe ji şepêla pêşeroj re, dibêjin ku ew meşrûa di nav destê Kekê Siyamen de di wê demê de hate hilînan û li hev nekirin û piştre jî me dît mamoste Siyamed Haco derbazî nava şepêlê dibe û dibe yek ji serkirdeyên wê. Ev tenaquda han çawa dikare bersivê bide fermo? Zanê esase te yanî esas nîne ji va gotinê here dibêjin min mişal li Nisêbînê dîtiye ez çûme li gel mişal rûniştime ew kesê dibêjê ev gotina ha jî gotiye û nizanin mişal piştî şoreşê Sûrî derneket û xeta berî derkevê bi rokê bû hedef û hate kuştin ji ber wilo jî Ti esas ji va gotinê her nîne. Min rokê min got, min nedixwest ez partîke siyasî kurdî re kar têkiliyê min hebûn gelek partiya re bas min daxwaz nebû berî niha anî ziman çima min bi şepêla pêşeroje kar kir. Min bêhtir di wextê xwe de wexta şoreşa Sûrî dist pê kir ez alîkar bûm grupê Xorta re teyt ew tensîqiyat gotina wanakê hebûn, grûpê xorta min ware kar kir, biriya Wîzareta Xaricî ya Emêrkî re min distpêka şoreşê ez ji Efrînê ser sînor ji aliyê Tirkî xort dihatine cem min, me tedrîb dikirin heta Qamişlo hijmalek ji va hevrêzê xorta dihatin û min gel wa kar dikir. Bes esa ji va gotina re nîne, Mişal dostekî Sala 2004 hate Berlîn, me wext pevre bir û bi rastî wexta Mişal vê derê Kekê Îbrahîm Yûsif jî hazir bû li mêvanê min bûn di şeva. Em ser axivîn li Kurdistana Sûrî ez arîkar bim bi ware em rêxistineke mafê mirova ava bikin. Ew di programê min de bû bi rastî û ez û Mişal û Keke Îbrahîm Yûsif wexta ji çûne Sûrî ez di wê baweriyê de bûm ew ê rêxistineke mafê mirov e ava kin ji ber tu dizanî gelek binpêkirê mafê mirov e dibûn di wextê xwe de li Sûrî. Ewa ewa nasra ku bi navê Kurd Watch. Erê na na ne na ew bû piştre Kurd Watch çêbû. Min got ez ê karibim yanî alîkar bim bi we re hûn li wê dê rêxistinê ava bikin, rêxistina mafê mirov e, binpêkirê mafê mirov e bidine hevdû û em arşîv bikin û li vê derê ez ê li Ewropa bela bikin. Em wisa lev hatibûn bi rastî. Herin rêxistineke mafê mirov e ava bikin û ez ê ez jî zê alîkar bim ji vê dê li Ewropa we. Hinekî ez matmayî mam piştî min dît kekê Mişal partîke siyasî ava kir. Min xwestibane ez kar bikim destpêkê re min kar kiribane bi kekê Mişal re û bi şepêla pêşeroja bes rokê min nedixwest ez partîke siyasî kar kim. Biryar min stand min û grûpeke hevalê xwe piştî bûyera. Kekê kekê Siyamend li gorî yanî kar û barê me kiriye di warê medya de Ez pê dihesim gelek caran tu dibêjî min nedixwest û min nedixwest min nedixwest ku em karê siyasî bikin. Ez pê dihesim yan jî bêhna tiştekî wisa bêhêviyê derdikeve yan jî gelo poşmamî di jiyana te ya fikrî û siyasî û hizbî de çêbûye tu dibînê bar giran e yan tiştekî wisa ez nizanim naxwazim têkevim nav tefasîla lê bêhna tiştekî wisa jî di nav gotinê te de tê fermo. Ne bê hêvî zanê kekê me tu kar dikê tu dixwazê xizmetekê bikê û bi rastî yanî em weke siyasetmende û siyasetmendarê Kurdê Sûrî em di rewşeke gelekî zehmet de ne û tu pê dihsê ku ji ber behoriya em de Gelek kesê siyasetmendar ne siyasetê dikin ez wê baweriyê dikim. Ji bo wî xizmeta milet bikin, siyasetê dikin ji bo wî milet xizmeta we bikin. Û ji aliyê dî ve yanî siyaset û kursana Sûrî xuya dike wisa bûye derew bûye çandek ji bo siyasetmendarê Kurdê Sûrî. Û hêviya milet, bahweriya milet nema metê kekeyê me. Mixabin, mixabin. Her kesî werê bi rastî û xel û ragihandina Kurdî jî yanî ku ragihandina Kurdî baş bane belkî em ne divê ezmûnê de bane. Belkî rewşî baştir ba. Baş e. Erê me ye û ji ber wilo jî Wan bi wan bi quwet derbazî nava enekesê bûn we gelek ronahî di qurzîkên wê tarî de we ava kirin we gelek lijne meclîsên xwecehî li derve li hundirî komele we ava kirin we gelek alîkarî ji meclîsê re wergirt we gelek Tişt deem alîkariya navnetewî we hewl da ku deriyên navnetewî ji bo meclîsê wan vebikin. Ew tişt hemû li we hate qulibandin li dawiyê jî we got bi xatirê we we hewl da ku hûn aciziyeke mezin têxin Yanî ev textê siyasî derîba vê yekê jî ne win tenê didin, îro milet ji şari'ê dide. Sebeba ew kar û barê we kiriye anha îro jî hûn ji meclîsê re dibêjin bay bay mala we ava, hûn li halê xwe em li halê xwe. Şirovekirina seretayî wek qediyak vekirî we tî de gotiye, we di beyana xwe de gotiye, teban em ê ana şirova wê jî bikin, we gotiye ku tê de meselen li ser şefafiyê siyasî ye, şefafiyê malî ye, We xwestiye hûn li ser vê biaxivin ji heqê we ye, bes gelo evana behane ne yan armancên siyasî, hizbî, malî, hundirî yên nehatine veşartin, em derbazî vê xelekê bibin, ji ber ku xeleke gelekî muhim e û dostên me jî gelek li ser vê yekê disekinin, dixwazin nas bikin, nirîna te bi awayekî eşkere bê ku em hevdu biêşînin, rastî û heqîqeta vê yekê çi ye? Fermo. Ez bi xwe ne poşman im ku me xizmet ji encûmanê re kir û me mihawele kir kêmayî li gora taqeta xwe em alîkar bin bi encûmanê re ku bibê dezgeheke muesesatî û bibê dengê Kurdê Sûrî, dengê miletê Kurdistana Sûrî. Di dezgehekê de kar bike keke Înayet divê hemû taqetê xwe tu bixiyê de ji bo wî tu pêş bixê û tu wê bidê naskirin, tu programê wê yî siyasî. Yanî tu ser kar bikî li gora dilê xwe teban niha tu nikarî dezgehekê de kar kî û tu bê daxwaza guhertinê tu bixiyê. Tu ketî dezgehekê de divê yanî gelek cara nerîneyekî hene dixwazê ew nerîneyekî cihê xwe bibînin. Bes ez poşman nebûme û hevalêm jî poşman nebûn xizmeta me ji Encûmena Niştîmanî re kir. Yanî kêmayî me karîbû dengê Kurdê Sûrî ser asta navdewletî bigihêne gelek cihê xwedî biryar. Me me re ne hesanî bû û me daxuyaniyê de jî nivîsandiye biryarê em ji Encûmena Niştîmanî derkevin. Me gelek mihawele kirin ku em bi rastî kêmayî hinek daxwazê me bi cî werin. Tu nikarî dezgehekê de kar bikî ku bi rastî û ti partiyê xeyrî wa pênc partî yanî niha îro 17 partî mane di Encûmena Niştîmanî de. Kîjan ji wa 12 partiyê tu bênê yanî tu şexsî tu bi wa re biştexilî tu bêjiyê de tu xwedî biryarî tu biryarê hatine standin va çar pênc salê çûyî tu carekê xistine şirîkê vê biryarê bawer ke wê her 13 serokê wa partiya yanî sekreterê wa partiya ji te re bêjin em ne xwedî biryar em nizanin çawa biryar têne standin. Me ez di di grûpa emanê de weke mînak ez ê bêjim. Ji bo zelal bêj xelkê re çima me ev biryar stand. Fermo. Ez di salê talî di sala 2020 em derbasî encûmanê bûn dîsa piştî sal û nîvê ji derve em mabûn ji ber tê ew xîlafatê me yî partî hebûn parçebûn çêbûbû em hatibûne cemdandin. Sala 2020 ez vegeram em vegerane encûmana niştîmanî. Ez hinekî bi rastî yanî matmayî mam. Daxuyanî derdiketin di bin daxuyaniyê de dihate nivîsandin Emanila. Ez grûpa Emanê de me. Min daxuyanî nedîtiye berî hingî. Min nexwendiye ez ser ragihandinê dibînim. Yanî wê ser ragihandinê derkevê ew kêlîka ser ragihandinê derket ser grûpa me jî derket. Min ji hevalê me yê Rîasê re çend cara name nivîsandiye. Min gotiye meqûl e û navê dezgeheke encûmanê di bin daxuyaniyê de dinivîsênin û wê dezgehê ev name nedît, ev daxuyanî nedîtiye. Min nikarîbû yanî yanî çar pênc name meşiyan min nikarîbû ji hevalê xwe Rîasê razî bikim ku di bin daxuyaniyê de ne emanê deynin navê Rîasê deynin. Xem nake Rîasê dinivîsênê mafê wê ye. Rîasê mafê wê daxuyaniya bi navê xwe derxê. Tu çima navê dezgeheke encûmanê dinivîsênê û ew dezgeh pê nizanî. Hevalê min dî dey nakin qebûl dikin vê bes min ev qebûl nedikir rastî. Mesela biryara siyasî. Biryara siyasî grûpeke biçûçik distênê resmî ijde partî endam in dengê wa weke hevdû mafê wa weke hevdû bes ev ne rast e rastî. Min kêlîkeha got biryar distê wa kesa de ye yê pere distê wa de encûmen. Ev xelat du ye. Me şefeftiya siyasî min got. Wexta tu nizan bê biryar çawa tê standin, te nîqaş nake. Yanî kêmayî gereke tu nîqaş bikê. Biryar ne girîng. Weke mîsal hebûna me di îtîlaf de erê yanî na. Me deh cara daxwaz kiriye ev partiyê siyasî her ijde partî. Lev rûnin di civîna partiya de vê nîqaşê bikin. Baş e, baş e ew partî çawa li ser xwe qebûl dikin bê ku nirîna wan di tişta de hebe, bêdengiya wan dibe qerar û biryar li ser destê du însan, sê însanan yan grûpekî biçûk çawa qebûl dikin li ser xwe wek partî? Ku şexsiya we hebane qebûl nedikin. Yanî yanî bê şexsiyet e dibe wergiya min der. Qisûrê nemêzê ne dîplomasî me niha. Te dîplomasî taxivê bes vê bi rastî bê şexsiyet e ku şexsiya te hebê gerek e ser Baş e, baş e bêhtir ana nivîsandin jî yani dibêje kî ne ewana gelo ew kes yani şexs in yan teyar yan çi ne ew kesên biryar di destê wan de biryara malî û a siyasî eva xitorek mezin e eva ya yani bi rastî dema tişt neyê eşkerekirin şaraa kurdî wê bipirse li pey vê gotê wê wê hewl bide ku bi hezarcarî ji siyamend û ji serkirdeyên herêka kurdî bipirsê ka gel û biryara me gihayî çi derecê û çima di destê disê însan terê de û meclîs wek meclîsa partiyên kurdî tiştî wê tune ye li ser rastiyê. Fermo. Biryara me de bû heta îro destê Siûd tenê de bû. Siûd tenê zanîbû. Çi pere ji encûmanê re tên û li çi têne xerckirin. Ez bi rîasê re rûniştim berî mutemer, min ji her yanî her pênc rûniştî bûn yê rîasê, min gote wana kê meqûl em qebûl bikin û Siûd jî hazir bû ku pere hemû distê Siûd e. Yanî ew tenê zanibê çiqa tên û çi têne xerckirin. Bêdeng bûn. Ne yanî mişkila yanî Xuya dikê serokatî lev hatiye. Niha min ez ê tiştekî ji te bikim yanî. Ji de partî me encûmana nîştîmanî de. Ji min re gelekî zelal bû ku levhatineke ve her pênc kesa heye. Em zanîn Yekîtî Nîştîma Yekîtî Partiya Yekîtî perê xwe distênê ji Kurdistana Iraqê. Na yanî budceyeke wê xas heye Partî Demokrat Kurdistana Iraqê didiyê. Em em hîna nizanin. Min ez xwazim bêjim çima bêdengî ya Partî Demokrat Kurdistana Sûrî ew jî budceyeke wê heye distênê. Encûmena Nîştîmanî jî budceyeke wê heye. Kes nizanê çiqas e. Em texmîn dikin ji me re hatiye gotin û li qas e bes em nizanin. A sê ji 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 de partiyê encûmanî pênc partî kovarê wa hene. Na her pênc partiyê di rîasê de. Partîke dî nikarê kovarê derxî. Ez bawer nakim kekê Nehmet hevalî ji bêhtir bin ji yê min û ez bawer nakim kekê Fêsel hevalî ji yên bêhtir bin û xweha Fesla jî wilo. Ez bawer nakim malî rewşa wa ji ya min baştir bê yanî yanî qesda min çawa ne îndamê wê nake ji yên halê wa xweştir e û ne bêhtir mekanî mecalê wa hene malî. Bes çawa vê kovarê derdixê? Siûd beşekî di dawa nake devê yanî dihiştin bêdeng bimînin. Gotin xetîr e, gotin xetîr e kekê Siyamend bi rastî xetîr e. Yanî di vir de biryara siyasî tê kirîn wê demê. Evaya ne tenê yanî bîrokratiyet e û ev nizam dema gotin û biryara siyasî ya partiya were kirîn evaya xitûretek mezin e. Divê divê em nas bikin vê yekê. Divê fermo. Ne deh cara xwestiye û me daxuyanî jî derxistine divê şefafêta malî hebê ti cara me negotiye me zê me yani tiştekî xirab e belkî we muqabela Mihemed Smaîl we guhdar kir behsa fesadê dike me behsa fesadê nekiriye û ti daxuyaniyê me de jî me negotiye û min negotiye pere winda diniye encûmen Bes min gotiye em dixwazin zanibin çi ji va peratî. Bes ew tefsîr dikin şepêla pêşeroj dibêjê fesadî heye di encûmanê de. Min got baş e em şirîkê hevdû ne wexta tu şirîk bê divê tu zanibî niha tu kesek şirîkê meşrûekî ne. Meqûl e tu nizanibî çi tê û li çi tê xerckirin. Me ev daxwaz kiriye. Bes ne mistehid bûn vê ji me re bêjin. Me daw kir li mutemer werê nîqaşkirin mesela malî gotin na çê nabê û hesas e ê me got baş e hesas e ser çava di civîna partiya de. Ji de sekretêrê partiya hene ji werin ji ware ji wa sekretêra re bêjin ka çi qa tê û çi têne xerckirin. Ne mistehid bûn vê bikin. Tu dizanî mektebeke malî hebû me ew jî nivîsand. Mekteba malî lev pênc salî çûyî lev nerûniştiye. Û çend cara me daxwaz kiriye mekteba malî lev rûnê lev narûn. Cara talî rîasê re dirûnim berî însîhaba berî em xwe însîhab bikin. Yanî berî mutemer sê roj ez war rûnişt. Gote baş e çima mekteba malî lev ranûrê lev narûnê. Hûn dibê mektebeke malî heye. Dibê erê rast e ev nabê bes pêşerojê wê bê. Em got baş e kî deman didê min pênc sala we nekiriye Hûn ê piştî mutemer vî bikin û talî we dît mutemer çi dike. Kek Siyamend, aliyatên ku rawatiya vê lijneya malî gihandiye destê mirovekî bi tenê serkirdeya vê yekê dike. Te jî anî ziman ku birêz Seûd El Mele evaya bi çi rawatiyê, bi çi heqî dikarê bi qedera malî a vê rêxistina hanî mezin mumkîn e bi milyona dolar derbazî xezîna vê rêxistinê dibe weke ene kesê gelo evara kî haydar e ji va divê çawa were kontrolkirin ne tenê yanî em qêrîna milet û nirînên mirovên wek te siyasetmedar aniha dibêje rastiyekê yan heya deverekê tewdîh dike evaya çi dide pêş kiyê karibe rastiya vê yekê derîne wê çawa em ê bikaribin vê yekê carek din serrast bikin di nava hereka kurdî de divê şara mutalebe bê divê şara nirîna xwe di va biryarên wisa de hebe. Yanê Kekê Mihemed Îsmaîl jî me gişa guhdar kir. Gotin û axaftin û beyanê we ku vekêşa we red dike wîn heya deverekê îtîham ji tê de hene dibêjin gendelî û pere û hatî xwarin û tişt û ji derve musaadetê hatî ji me re hatine li ser destên şepêla azadiya Kurdistanî ew jî hatine xwarin û hatine birin. Yanî tê xuyakirin ku fiil û redfiil heye û gelek jî dibêjin ku teyar yanî şepêla azadiya Kurdistanî bêhn kiriye, dîtiye ku haziriya wan têye kirin ji bo biderînin, ji bo biqewtînin ji ENKSê, wan haziriya xwe kir û hewl dan ku berî vê biryarê bi heqê wan derkeve, beyanên xwe bi derxistin û vekişîn ji vê yekê. Yanî xuya ye mana xwe nelhevkirina we ji zû de heye, ana jî tu xuya dike ku boçeya malî a herî xeter di destê kesekî tenê de ye, dikarê li ser însana belakê biryara wan ê siyasî were kirîn, xuya ye we jî hewl daye ku hûn nekevin derbazî vê yekê nebin, kerem bike berdewam bike. Yanî mesela Kî mesûl e di ber de? Yek jê di behoriya min de hemû partiya Encûmena Niştîmanî mesûl in di ber de. Yanî got çar pênc partî piştgirtiya me kiribane di vê mewqifê hate belkî me karîbane guhertine kiribane bes ne hazir bûn jê re. Û ev jî zeîfbûneke me ye. Yanî didê xuyakirin baş e wexta li alîkî 17 partî û partîke tenê li alîkî manayê nake xebera belkî ev hevdehê ha rast bin ew şaş bin. Ez pê dibînim bes behoriya min de di sebebê esasî hene ku xelk dey nake di Encûmena Nîştîmanî û Partiyê Siyasî ku ti mewqifê wan nîne. Yek jê Kurdistana Iraqê dibînin Partî Demokrat Kurdistana Iraqê pişt Encûmena Nîştîmanî û di wê behoriyê de ne bê pişt dimênin ku ji Encûmena Nîştîmanî derkevin û ji aliyê dî ve derkevin ji Encûmena Nîştîmanî cihê wan li ku derê. Ev tirseke mezin e. Ya sisiye talî jî yanî alîkarî tê re ji partiyê encûmanê re heke tiştekî gelekî hindik jî bê bes ew 13 partiyê dî yê ne di rîasê de ne alîkarîke hindik e remzî ye ji wan. Yanî bibore mamoste yanî haya Başûrê Kurdistanê ji vê yekê heye? Ez bi xwe mesûlê Kurdistana Iraqê re şiteqî. Hûn ji we re got mesûliyeteke we heye û em hêvî dikin yanî werê çareser kirin. Ez yanî ji min re dane xuyakirin û bi vî rengî nema berdewam bê wê ê çareser kirin. Û di behoriyan de mesûliyeteke mezin ya Kurdistana Iraqê heye. Tu tu alîkariyê bidê dezgehekê divê kêmayî tu zanibê bi çi rengî ev alîkarî tê belakirin, li çi tê belakirin. Ez bawer dikim heya wa jî jê nîne bi çi rengî tê belakirin û çawa. Min cara pêşî min bi wa re guftûgo kiriye wexta ne yanî ez bi wa re axivî û em nema misteid in di vê encûmanê de kar kin ku biryarê siyasî û malî bi vî rengî werine standin. Bes xweş behwer bike ke yanî mesela malî ne sebebekî tenê bû, sebebekî girîng bû. Yê dî mesela me ku tu yanî mu'temer hêviyê me hebûn mu'temer çêbê em va pirsa çareser bikin. Loma gelek kes hene dibêjin baş e maqûl e nolqa sal dimênin û niha çima hûn derkevin sebebeke dî heye hûn derketine ne mesela we nikarîbû guhertina bikin na yê me 2020 em dîsa derbas bûn du sale tenê û ji sala 2020 ve her car ji me re dihate gotin piştî du heyvedî sê heyvedî mu'temer çêdibî. Tu dizanî yanî bi rastî sala Belê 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 belê. Baş e baş hîn em di vê xelekê de ne kekê Siyamend. Boçeya malî ew dem û alîkariya ku ji Başûrê Kurdistanê tê her wiha li devereke din ji çavkaniyeke din tê ji aliyê dewleta Tirkiye û Îtîlaf jî pera distînin Meclis Wetenî Kurdî ene kes. Ne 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 mesela jê re nîne. Encûmena Nîştîmanî ez ne şaş im sala 2018 Firingekî ji Îtîlaf nastê. Rast e nabê serokê Îtîlaf meaşekî distênî yê di komîta siyasî de yê Encûmena Nîştîmanî weke şexs tê de meaşekî distên. Bes Encûmena Nîştîmanî ez ne şaş bim sala 2018 ve firingekî ji Îtîlaf nastênî. Wextekî Encûmena Nîştîmanî distand wexta cerba. Mesûl bû û min zanî cerba dostekî Encûmena Nîştîmanî ye, dostekî Kurda ye, di wî wextî de alîkarî ke baş Encûmena Nîştîmanî distand ji Îtîlaf, bes piştî cerba çû ew alîkarî jî bêje Qut bû. Qut bû. Baş e, tu dibêje tu dibêje li gor lugat el erqam yanî belkî yanî reqem Tiştekî reqemê ne reqemê nebij mamoste li gorî ev karê dibe bi salan bi salan ev salên dawî û daxwaza we û nerastkirina wek te jî anî ziman ku ev şefafiyê li maliyê û a siyasî heye gelo teqrîben yanê tu dibêjê bi çi qasî pere hatibin xerckirin, windakirin, milyonin çawa ne, rewşa enekesê ê wê ji vê baştir ba ger butçeya malî di rewşeke xweş da ba. Bi nerîna te yan jî li gorî lêkolînên we kirine enekesê heya çi deverê ne heqdar e di warê malî de û gerek mîzaniya wê çawa ba? Yan jî dikar reqemekê bide me gelo ew pere ku da çûne, çiqas bûn, ne çawa bûn? Zanê ez xweş bihewerim pere 90% û belkî 100% jî li karê encûmanê hatibine xerc kir. Pere winda nebûne di encûmena niştîne. Ez bawer nakim Siûd perê encûmanê ji yanî belkî carna li partiya xwe jî xerc kiribin ew pere bes ne winda nebûne pere. Ez ne di wê baweriyê de me. Pere ji ber tiştê ji encûmanê tê ev meblexê têne gotin meblexeke xeyalî. Perê sînor yê yê rokê di Kurdistana Sûrî tê tê hevdûn ev 11 sala de negihane Encûmena Nîştîmanî. Yanî meblexeke yanî gelekî kêmî daxwazê encûmanê ne perê ji encûmanê re tên. Heke tu bixwazê bi rastî Tu bêjî Encûmena Nîştîmanî wê bê alternatîvek ji PYD'ê re, gereke 20 heb û sih heb bêhtir alîkariyê bistênê ev dezgehe. Bi zorê karibê va perê distênê mektebê xwe û wa çend partiyê tê de razî bikê û wa çend partiyê rîasê de razî bikê. Temwîl bike yanê. Yanî têrên loma jî di meyzênê karê encûmanî gelekî qels e. Bi rastî û sebebeke esasî rewşa wê îqtîsadî ye ya malî ye. Ne ne milyona tên ji encûmanê re. Bas. Baş e yanî ji ber ji ber di beyana we de hatiye wekirî xelekeke berz xelekeke bilind yek ji xîlafên herî mezin e loma jî ji heqê me em li pey bimeşin û bang in û û axaftin û pirsa bikin ji ber vê yekê. Ji bo ji bo zelal be. Min got sê xalê esasî hebûn yê me ku me got em nema karin bikin. Yek jê ya malî yek ji Belê em em axivîn ser malî. Ya rêxistinî tu dizanê Encûmena Nîştîmanî xwezî rokê ev nîzam daxilî ya niha hazir kirine tu rokê bibînê tê ev tenê ev karî bû sebebek bê ku em vê dezgehê de kar nekin. Karîse ye wexta tu dezgehekê cidî tu bixwazê pêş ve herê û tu cidî tê de bixwazê kar bikê ew tiştê te digihênê hevdû rêbaza wê dezgehê. Rêbaza dezgehê tenaqud tê de hebê, nezelalî tê de hebê mişkileke mezin e. Me gelekî mihawele kir ev xalê xalê di dûa bû me got rêbaz divê rengekî zelal werê nivîsandin, divê zelal bê. Weke mînak, maqûl e tu bêjî biryarî herî giring di mutemer de tê nestandin, bes nabêjî çawa ev mutemer li tê lidarxistin, kî bi rê ve dibê, kengî dawe ji xelkê re, ji partiya re diçî, kî ne endamê mutemer, ev qad rêbaz, ev xalî giring û dezgeha herî muhim ya Encûmena Nîştîmanî mutemer e nehatine nivîsand. Me nikarîbû Va da va va xala bixine rêbazê de ji ber her çar pênc hevalê me Qamişlo deh mitral pêşiya xwe nabînin duê behoriyê de ne tiştê wan nîvisan ew tenê divê bibê kes tu tu me me pêşneyar kir rêbaz gelek xal hebûn me gotin hemû rêbazê dinyayê de yê piçekî ne ne rêbazê şiklî bin Divê tê de hebin, tiştine esasî ne, tiştine teknîkî ne, divê ev tê de hebin. Divê ev bikevine rêbazê de. Ew xal heta va xala qebûl nekirin ji ber ev ev dezgehê diktatoriyet tê avakirin. Tê de qebûl nakin nerîneke dî û çiqa nerîna dî rast jî bê qebûl nakin. Ev xalek bû ya rêbazî û ya siya weke min got şirîka divê tu ijde partî tê de tu wa ijde partiya bixê şirîkê biryara siyasî. Ev Baş em ê mamoste berî em derbazî xeleka siyasî bibin. Dostên me dinivîsin dibêjin çima muwaceha van kesên fasidîn nehate kirin bi ciret. Çima we wek şepêl, wek şepêla azadî û hevalên we di hundirê meclîsê de we îstîane bi şaraa kurdî nekir ji bo bibe amêl dext li di hundirê meclîsê de. Ev yanî ji bo bibe wereqet dext di destê we keve. Evaya jî belkî ji kêmasiyê we bin. A din dibêjin ku Siyamend Gelek alîkarî ji Ewropiya ji Amerîka wisa tê nivîsandin ya tê gotin pirs tê kirin şeraa Kurdî gelek alîkarî ji Meclis li Wetenî Kurdî ji enekesê re peyda kiriye wek gelek xizmet û xizmetguzarî li Rojavayê Kurdistanê vekirin çi radyo bin çi komele bin çi rêxistin bin çi saziyê sivîl bin li derve û li hundir. Evaya jî dibêje ku Siyamend heya deverekê Ew jî berpirsê vê kêşeya han ev gendeliya malî a ku têye nîqaşkirin, destê wî û tulîka wî jî di heya devereke mezin tê de heye. Fermo. Rastî ziman nayê dimêne. Yanî deh caran min gotiye di vê heyvpeyvînê de jî min negotiye fesadî heye, min negotiye gendelî heye. Na, yanî ez hêvî dikim, yanî carna xelk yekî guhdar nakin. Belê. Û encûmanê jî wisa dikin. Bes mesela çawa çima me mihawele nekir alîkarî ji derve em bistên. Yanî em nerîna xwe siyasî berî hingî ji xelkê re bibine xuyakirin û tiştê di hundirê encûmanê de dibin em em ji ji miletê xwe re bibine xuyakirin ji bo wî dextek ji xwarê. Ez nabînim ku bi rastî Tevgera siyasî bi giştî ya kurdî tesîreke dexta ji xwarê ser heye. Ji ber rêxistinê me bêhtirê we biryar ji banî tê nestandin. Hemû biryar distê we de ne û Encûmena Nîştîmanî jî destgeheke wisa ye, biryar distê pênc kes e û talî distê yekî yek û nîvê de. Kekê berê Siûd û Mihemed Smaîl bûn û ev pênc kesê dî ne çar kesê dî yanî pênc kesê dî yê di rîasê de dikin tiştê ew dibêjin. Werhes bes me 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 dîsa jî me mihawele kir. Yanî min berî mu'temer bi deh heyva muqabeleke min hebû Rûdaw de min zelal mesela neşefefêta malî min anî ziman. Min dûr de got ev mişkilek e. Mişkila neşefefîta siyasî min anî ziman, min berfereh şirove kir. Me daxuyanî derxistin ji ber me jî dît bi rastî wextekî ev tiştê ev hevalê ha dibêjê dext ji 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 xwarê werê ji cehdê werê me dît em nikarin di hundirûyê encûmanê de guhertina bikin me daxuyanî derxistin. Yani berî em mutemer me berî hingî got em naçine mutemer sebeb yek do sê çar in. Me got berî hingî ser ragihandinê me got ev neşefefêta malî û siyasî heye divê mutemer de ev werine guftûgokirin ser ragihandinê me got me ne di di hundirûyê Belê belê lê tesîra tesîra şari'ê gelek heye. Niha ev bûyerên dawî ku ev ba û bahoza ku li hember Birêz Seûd li Mele hatî peydakirin rola şeraa Kurdî gelek tê de hebû heya ku ev encam jî têne birin. Mana ku şeraa Kurdî şeraeke zindî ye kekê siya min. Em vê ji bîra nekin. Zanê mesela Seûd ez bawer dikim. Na na ne ne ser mesela Seûd li li ser şari'ê em ê pişt re dirba. Biryara Seûd bahweriyan de kekê tiyê piçekî yani guftûgoyê nav partî de dibin fêm bike û di mekteb siyasî de gotbûn yani behweriya min de Siûd jî giha bû wê behweriyê piştgirtiya mekteb siyasî winda kiriye û ya di dûa Kurdistana Iraqê jî dewreke wê heye. Ez bawer dikim sebebek jê jî ku ku Siûd xwe kişand sekreteriya partî û serokatiya encûmanê ev bû. Ne dexta yanî zanî partiyê me siyasî û qiyada me siyasî Elman bêjin umûn ne umûn in dijî rexnê ji xwe. Ez gihame wê behoriyê salê salê çûyî. Yanî tu meyzênê çi qa rexne ji cehdê ji bo wî mewqifê encûmanê ji îtîlaf ka kurdekî ji min re bibîne ku bêjê yanî hebûna encûmana nîştîmanî di îtîlaf de ji berjewendiyê kurdê Sûrî. Kes nîne. Yanî 80% ez di wê behoriyê de me kurdê Sûrî nabînin rast e ku encûmana nîştîmanî di îtîlaf de. Bes Encûmena Nîştîmanî dibênî tev li wê dextê. Ji ber çi? Ji ber pênc kes, şeş kes in di wê behoriyê de divê wisa berdewam bê. Ez bêjime te kêmayî 13 partiyê siyasî belkî di encûmanê de ne ne di wê behoriyê de ne got berjewendiyê encûmanê de û berjewendiyê Kurdê Sûriye got bibê em di îtîlaf de. Bes dibênin. Lo jî got ez nabînim got dexta cehdê bi rastî tesîreke zêde li we dike û tu dizanî partiyê biryar li banî her car tê nestandin û partiyê rengekî diktatoriyetê tê de heye yanî zêde tesîra cehdê nîne li we û ev vî rengî jî Encûmena Niştîmanî diçê salê çûyî ji ber wilo jî me mihawele kir em bikin bes me nedît yanî zanî gelek car Em jî çavkor in bi rastî. Yanî ez hevalê partîkê me. Xilas hevalê min rîasê yanî kadrê min î siyasî çi bêjin weke wa ye. Çi qa yekî dî tiştekî dî jî bêjî îspata jî bênê. Yanî weke mîsal ew gotinê kekê Îsmaîl yê gotine. Belê. Îspat kin got ne rast e. Te behsa alîkariyê kir ya şepêla azadî. Tu dizanî me weke partî ji cihekî heta îro firingek nestandî. Ji ber tu dizanî li Ewropa partiyê siyasî piştgirtiyê nastêr. Didine çi? Didine dezgehê civaka sivîl. Ez karekî min heye keke ez dezgehekê de kar dikim ji sala 92 ev. Me ev dezgeh sala 92 ava kiriye, dezgeheke ne hikûmî ye, berî hingî tu dizanî meşrûê me hebûn weke Kurd Watch, meşrûe vê dezgehê bû, karê min e bê çawa yek diçê trimbêla çê dikê yan yek dextorê dinanayê bi navê xelkê paqij dikê yan jênê ev jî karê min e. Ez dezgeheke civaka sivîl de kar dikim, komeleke me heye, em Piştgir me wextekî gelek meşrûeyê me li Sûrî hebûn, rasta radyo hebûn, xelkê me re kar kir, heft dezgehê me yê xorta yê jina hebûn li Qamişlo, li Dirbêsiyê, li Amûdê. Belê. Mamoste, mamoste em ê em ê derbazî xeleka siyasî jî bibin. Li ser şefafiya siyasî li vê derê gelek nuqte we anîne ziman, we gotî ku ji destpêka derbazbûna Efrînê yanê çete û nandoz derbaz bûn û dagirkirina dewleta Tirkiyê di vê derê de xuya ye. Evaya bû el-qişe letî qesemet zehr el-beîr û dengê we bilind bû di vir de û ji vê nuqtê jî ne razî bûn, we xwestiye helwesteke mêrane, helwesteke wêrekî ji enekesê were girtin li hemberî îtîlafê, ev tiştî nebûye, ew jî bûye sedemek esasî ku win wê jî têxin nav beyana xwe. Gelo ev tişt we di nav hev de wek partiyên meclîsê we nîqaş dikir heya wên gihan ber dîwarekî hişk û ziwa û nema ji vir û pê ve pêş ve çûn heye. Wisa ye me hebû bi rastî yanî heşt partî me digo belkî tehalifeke me heye em lev hatibûn em rengê rîasê vî mutemerî hazir dikê em beşdarî mutemer nabin heke vî rengî Belkî nuqtek hebû ku em digihanine hevdû. Tu dizanî Encûmena Nîştîmanî nîzam daxiliya wê dibêjê 151 serbixwe ne. Belê. Ev nuqteke gelekî yanî nuqteke gengeşê. İşkalî ye. Yani yanî ji ber çi ji ber ve heşt partiya digot û ji bo wî wisa jî civînek li Hewlêrê çêbû ji bo ev xalêha helek jê re were dîtin ji ber ew kesê serbixwe yê di encûmanê de tu rola wan nebû. Yanî 51% serbixwe hene yanî dibêjin di mutemer de 51% bes yekî tenê di rîasê de nebû. Ji wexta encûmana nîştîmanî çêbûye partiyê siyasî tenê di rîasê de. Mekteba Eleqat ya yanî dezgeha duay girîng e di encûmana nîştîmanî. Yekî serbixwe ji wexta encûmana nîştîmanî çêbûye neketiye mekteba Eleqat. Û mektebê dî jî ya ragihandinê mektebê girîng kesê serbixwe nedixistinê de kî ji biryar ji ber distê partiyê siyasî de û partiyê siyasî lev dirûniştin biryar ya. Ev kesê serbixwe çi bû? Weke çek distê Partî Demokrat e û ji ber evê serbixwe 90% yê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî bûn. Ew tanîne mutemer ji bo wî daxwazê xwe pêk bênin. Yanê wek kombars ji xwe dianî. Ew wisa ye. Yanî hemû îmdanê Partî Demokrat 90% ji wa îmdanê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî bes bi navê serbixwe dihatin mutemer. Ve heşt partiya got gereke ne wisa be. Em Yanî em ê bêjin. Û me weke Şepêla Azadî me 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 di konsept pêşkêş kirin, di projekt me pêşkêş kirin berî mu'temer. Me got yanî wê ev Encûmena Nîştîmanî bê hevbendek partiyê siyasî, em ne derûa li xwe kin, ne li xelkê kin, ne li miletê xwe bikin. Em nebêjin wela dezgeheke 51% serbixwe ne, ji ber û bi rastî partiyê siyasî qerar hemû distê we de. Em ê weke berê Kurdistanî Bine hevbendîke partiyê siyasî, biryar, sekreterê partiya lev rûn, hemû pevre biryar rastê û ne hewcê mu'temer û nizanim çi û grûpek hebê weke şêwermend ji me re yê serbixwe, gelek kesê pispor hene serbixwe ne, ji me re xalek hebê xaleke yasayî bê, em hijmarek ji xelkê yasayî bên yê serbixwe, em wa bişêwirin bes biryarê siyasî Divê yê distê partiyê siyasî de ji ber li hemû devera kekeyne hemû dinyayê de biryar distê partiyê siyasî de ne. Partiyê siyasî xwe direşxê. Carna hatin parlamentê Almanî meyzênê yekî tenê bi xwe nîne parlamentê Almanî. Hemû danê partiyê siyasî ne ji ber partiyê siyasî xwe ser bi xwe jî kar li xwe bireşxên bas xwe nareşxên ji ber nakevinê de bi rast. Me goyanî mê vêkin Yanî mê çine hilbijartinê ev îjde partiyê hene wê çine hilbijartinê û li gora quweta xwe wê ew ê nûnertiya wa jî di encûmanê de hebe. Belkî 91% Partî Demokrat Kurdistana Iraqê kursiya bênî ê rîasê hemû distê wê de ye. Ne hewce ez kursîkî bênim gora quweta min, gora denga ez ê dengê min jî hebê tê. Ev her du qebûl nekirin, ev rengê nezelaliya ku kirin û partîkê ji xwe dixwest îstiqlal bike vayê serbixwe. Me heşt partiya hesil me lev kir me got vê qebûl nakin. Mu'temer bêjin sedî weke ji ber me got me pêşniyar kiribû li Hewlêrê jî lev hatin hebû 33% serbixwe bin. Me got yanî 33% yanî em naçin hazir nabin mu'temer. Çi kirin hevalê Rîasê? Roja ber çar roja berî Mu'temer ilmê me pê xistin got Mu'temer çêdibê ne 51% li gor nîzam daxilî got ên 60% serbixwe. Min bi xwe got ne heşt partî 10 partî wê bêjin min naçin Mu'temer hazir ne. Ez faciî rastî yanî matmayî me hevalê ji wa heşt partiyê min re her heft partiyê dî yê min re bûn. Civîn berî wê nake rokê me kiriye em naçine mu'temer heke ne 33% biniyê serbixwe navê xwe çar yani gotin her partîk çar nûnera karê bişiyênê navê xwe bişiyên wa berî hemû çika navê çar hevalê xwe şiyandin. Yani tevlû 60% yê serbixwe. Baş e. Ez ê çawa kesê wisa re yanî bi rastî mişkileke ev. Behwerî partiyê me siyasî nayê biryarin têne standin keke ê nayê encûmanî dijî berjewendiyê wa partiya bi xwe û ew pê re yanî qebûl dikin û newêrin biaxivin û dijî jî derna ji ber çi? Ji ber encûmana nîştîmanî rêbaza Berzanî diparêzê, Kurdistana Iraqê li ber e û di wê behweriyê de ji derveyî wê bin dijî rêbaza Berzanî ne. û ev gelekî mezin e bi rastî. Yanî kirasê li xwe kirina rêbaza Berzanî gelek cara em ji xwe re dikin perde ji bo em bikaribin plan û gotin û îdeolojiya xwe yan kar û barê xwe pê re bimeşînin. Mixabin yanî ev dibe kiras yek cara mixabin. Baş em helwesteke din nîqaş bikin kekê Siyamen. Helwesta ku ENKSê bi giştî li hember Efrînê dagirkirina dewleta Tirkiyê jê re newêrekiya van dîsa em dixwazin wek Efrînî jî nas bikin. Gelo ev biryar biryareke cemî bû giştî bû ji ENKSê yan biryareke hin a hin kesa bû ev dihate girtin û dihate meşandin û 5 sal in jî li ser vê yekê ana heya ana jî dimeşe. Yanî kuştin, lêdan, texîra demografî dihate çêkirin, guhertinên ana li ser erdê û li ser zemî bûne Kurd ana kêmhejmar di Efrînê de mane û dîsa jî gava însan rastî xîtaba ENKSê binere ne li gorî daxwaza şer'a kurdî ye. Fermo. Wanê Kekî zanibê çawa biryar di encûmanê de têne stand. Civîn li Hewlêrê çêbû ji bo mu'temer haziriya mu'temer bû. Me nameke mezin şiyand bû gereke di behoriya me de çi xal werine nîqaş kirin. Xeyrî rêbaza encûmanê me daw kir çend xalê siyasî hene divê em. mewqifek hebe yek jê mesela Efrînê mesela Îtîlaf mesela danûstandinê Kurdî Kurdî gereke bi çi rê berdewam bibê gereke berdewam bibê yan yek bêjê na xilas em nema dikin werhasil. Xaleke tenê çar roja hate nîqaşkirin ew jî ya serbixwe û ne serbixwe. Hevalê me nîqaş dikin, nîqaşeke germ e. Hevalekî Rîasê ez navî naxwazim bêjim, dengekî bilind û hemû kesê hazir bûn guhdarkirin, dibêje bila ew biaxivin û em ê talî weke xwe kin. Bila ew biaxivin û em ê weke xwe kin. Û ka bila yê hazir bûn bêjin ev gotin nehatiye gotin. Min got a hevalê min got ez ba me wê kêlîkê, min gotibane bi xatirê we. Ez ê derkevim. Û karê di encûmanê de dibê wisa ye. Xelk taxivê, partiyê dî taxivin, bes ew weke xwe dikin. Ev ê. Mesela Efrînê û mesela mewqifê siyasî behwer ke di civîna de yanî nehatiye nîqaş kir. Baş e xwedîkî. Tu dibêjî mu'temer ya herî giring ew e tu gerek biryarê siyasî yê giring, nirîna siyasî tu di mu'temer de nîqaş bikî û tu biryara dûr de bistênî. Xalên hene cudabûn nirîna de heye divê tu bibê mu'temer tayî tu wê dê biryarê bistênî. Hevalê me nedixwestin vê jî bikin. Yanî xalê mu'temer ne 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 îtîlaf tê de bû ne Efrîn xalek jê bû. Rast e nêrîna siyasî dihat gotin wê ê nîqaş kirin bes nêrîna siyasî mewqif nadê ji îtîlaf ya Encûmena Nîştîmanî. Ev mişkilek e rastî. Biryar Li hember wê bi dehan û dehan rêxistin û saziyên mafên mirovan tekîd dikin û îspat dikin û bi dîkoment dibêjin ku guhertina demografîk li Efrînê bûye û çete bi hezaran bi milyonan dar şewitandine, daristan şewitandine, ev herêm bûye herêma malwêraniyê. Evaya jî wê çawa bikaribin vê yekê bi hevdû re nîqaş bikin mana xwe. Yani çawa Yan de Encûmena Niştîmanî înkar nake guhertina demografî dibe. Yani gelek hevpeyvîna de yanî anîna ziman û rexne jî kirine û şermezar kirine tiştê li Efrînê dibê. Ez bawer dikim di wir de mewqifê Encûmena Nîştîmanî zelal e. Bes mewqifê Encûmena bahweriya min de û di car berî berî niha ji ber te behsa kolana kir çima me berî niha ne daxuyan me çend daxuyaniya de daniye mustehîl e ti ti Encûmena Nîştîmanî mesûl e di ber biryar bûyerê li Efrînê dibin kekê me em mesûl in heta em di îtîlaf de ne heta navê serok yek ji me ye û îtîlaf dibêjê ez mesûlê siyasî me yê ve hêzê çekdar û ez bi rê ve dibim Em mesûl in di ber ve de. Me namek ji jiyan di vî warê ha de ji encûmanê ji Rîasê re. Min got em nikarin bêjin rexne bikin tiştê li Efrînê bin bes dezgeha siyasî mesûl girtiye em beşek jê bin. Siba dadgehek werê vekirin ev kesê ha werine dadgehê baweriya min de nabê serokê encûmanê û encûman bi xwe jî endam ez jî beşek jê bim gerek em jî werine dadgehkirin. Ji ber me me mesûliyeta siyasî me girtiye xwe, îtîlaf girtiye xwe û ez beşek ji îtîlaf im. Ez nikarim bêjim wela tiştê baş di encûmanê de mîsal ez beşek ji encûmanê me tiştê baş ez mesûl im bere bes wela biryarê şaş hatine standin ez ne beşek jê me na heta ez tê de me ez mesûl im ber we biryarê tê standin heta em beşek ji îtîlaf im em mesûl in ber tiştê li Efrînê dibin. Tamamen yani kesiya me li ser gotina te jî gelek tişt ceraim di hundirê Efrînê de bûne û ana jî dibin ew guhartinê demokratîk rawatî jî re tê kirin rê û rêbazin têne peydakirin ku tînin li gorî rist û gotin û axaftinên rawatiyê dikin û dibêjin yanî em dibîsin tiştên wisa tecawizat çêdibin. Ev ne hedê tecawizata ye, eva digê hedê ceraimên mezin. Baş e ger wisa ye gelo tu carî we we nexwest, we hewl neda ku hûn biçin vegerin Efrînê? Min yanî ez dijî bû zanin guftûgo bû di encûmanê de yanî ne en em encûman digihane hevdû be pevre guftûgo dikir. Partiya me pevre teko teko guftûgo dikir. Mesela em herne Efrînê yan em neçine Efrînê. Min piştî. Zanî piştî Efrîn Tirk derbas bûn tê bîra we ew grûpê ew meclis çêbûn Efrînê. Belê. Meclis li Efrînê hatine damezrandin. Hêviyê min bi xwe û me weke hingî wextê xwe de şepêla pêşeroj hêviyê me hebûn rastî îdare bikevê di sêva meclisa de. Û tu dizanî di dua meclisa de kekê ne tu bêhtirê wa belkî tu jî nas dikê. Belê. 90% Kurdê Efrînê bûn tê de. Hebûn çendeke yek duwê Tirkmen tê de hebûn hineke Ereb hejmar gelkî bi 90% dua cûmana de Kurd bûn. Çawa ew encûmen hatine demezrandin, me ez tê bîra min daxwaz kir ji Wîzareta Xercî em civînekê ji we encûmana çê ya Elman. Wîzareta Xercî dijî. Gotin na em nakin. Ez çûm mekteba me ya kir ez rûniştim doxtê xwe re. Min got a nake em dixwazin û Wîzareta Xercî razî bikin em we bicivînin ji ber baweriya min de mecalek ji me re heye em behsa federaliyê nenavendiyê dikin ev heşt encû heft encûmanê hatine neqandin xelkê mentiqê ne em wa bigihêne hevdû em rengekî parlamentekî bêhên îdareke xwe hilbijêrin û ji ber qebûl kirbûn ev kesê heye yanî Tirka ev navê çûbûn Tirka qebûl kirbûn ev kesê heye bikevine encûmanê. Me got yanî rêke ne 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 dîrekt em waqeekî çêbikin Em bêjin werin li Efrînê parlamentekî mê çêkin ev kesê yê hatine neqandin ji aliyê Tirkiya ve jî û em ê rêveberiyeke xwe hilbijêrin û ew kes wê îdara herêmê bikin. Mekteba me ya razî bû gote wîzaretê got tiştê jê re lazim yanî budcê bidin ji bo wî we bibînin. Ez û heval merkez bi yeke profesoreke Swêsrî û yekî doktor yekî Elman doktora wî heye bi karê meselane navendiyê federalî we em çûn ware rûniştî. Em sê roja lev rûniştî. Em bêjna meyzên ha yani şensekî dîrokî ji we re hatiye. Hûn ehlê Efrînê hûn karin îdara xwe bikin. Em dixwazin hûn civînekê hemû pevre bikin, li Efrînê de civîna xwe bikin û bêjin em îdarekê dilbêjin. Em ez em sozê didine we, em ê arîkar bin bi we re, bi we re îtîraf kirin. Reft kir. Sebeb çi ye? Kê kê reft kir? Wa kesa reft kir. Çima? Meclisê meclisê xwecihî yan yan ew ew nûnerê wa nake. Ji ber çi welat vê em ji Tirka bipirsin. Ka meyzên wê Tirk razî bin, bê Tirka em nikarin bikin. Me biryar ji hingî stand em tiştekî li Efrînê de nakin. Behwer kin. Win wek merkez yanî wek enekesê? Ana weke merkez, weke merkez em çû. Başe, başe nirîna enekesê di vir de çi bû gelo? Nerîna enekesê nebû û min ji nerîna enekesê jî nepirsiye kekê nayet. Û hingî hingî em ne enekesê de jî bûn. Tu dizanî hingî em ez ez hingî hatibûme cemdandin. Tu dizanî Belê belê. Yani yani ji ber ji ber te anî ziman tiştê ser erde dibe ku bî siyaset merû dikar nîqaşê bike ji ber ku ew endamên wan meclîsên xweciheyî jî bi awayekî ji awayên endamê partiyên meclîsê ne kekê siya min. Rast rast bas yê min min ji ber encûman ez ne hingî ne beşek ji encûmanê bûm. Tu dizanî Efrînê muhaderek li Stenbolê da û kirine mişkileke mezin û ez cemidandim hingî ji bo muhaderekê gotin ji ber Efrînê te çû tê çê çê nabê herê Stenbolê min hingî min ji hevalê xwe encûmanê re got hingî ez mekteb eleqat mekteba têkiliya bûm got baş e xwe têkî heke rast e çê nabê ez herim muhaderekê li Stenbolê bidim gereke ûn jî hevalê xwe îtîlaf bikişênin. Yanî meqûl e ûn dibêjin em neçe li Stenbolê muhaderekê nede. Bes nûnerê me di îtîlaf de ne û li Stenbolê ne gereke wa jî bikişênin. Belê, mantiqekî siyasî ye, belê, belê, belê. Ya dituwa ez neçûme min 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 şer'iyet nedaye derbasbûna Tirka, min wê dê rexne kir derbasbûna Tirka werhasil. Mesela Em vegerin ser Efrînê. Ez gihame wê behweriyê ku di Efrînê de em nikarin tiştekî bikin kekê. Ev meclisê ketiye distê Tirka de bê biryara Tirka nikarê tiştekî bike. Ya di dûa Tirka behwerî Encûmana Niştîmanî kişand. Tirka behwerî bi Encûmana Niştîmanî neanî ku behweriya Tirka hebana bi Encûmana Niştîmanî kekê nat. Wî hiştibana îdara herêmê bikin. Yani çi kirin Tirka? Tirka Efrîn teslîmî grûpê çekdar ya Ereb kirin. Grûpê çekdar jî hebû karîbû teslîma bes Tirka nedixwest. Tirka dixwest guhertineke demografî çêbê û behorî bi encûmanê nedanî. Encûman ne wek her didî Tirka bi rastî. Bawerî hatiye kişandin ji ENKSê. Gelo hişmendiya bilind a dîplomasî întelijensya li aliyê ENKSê vê yekê dizane ku Tirka ev wereq ji wan wergirtiye jî kişandiye? Beşek heye dizanî û beşek heye naxwaze behwer bike û beşek heye yanî çavê xwe digire ji rastiyê. Ez behweriya min de çênabê em Kurdê Sûrî keke Înayet û belkî xelk rexna bike çênabê em dijminatiya Tirka bikin. Çênabê em dijminatiya hikûmeta Tirkî bikin. Em dijminatiya hikûmeta Tirkî bikin behwerke Em nikarin ne federaliyê û ne mafê Kurda û ne îdarê tiştekî em Kurdê Sûrî bi dest naxin. Divê em heke tiştekî fêr bibin ji Kurdistana Iraqê, rengê têkiliyê xwe bi cîranê xwe re kirin Kurdistana Iraqê. Em nikarin Tirka ji xwe re bixine dijmin. Tu Tirka bixê dijmin, yanî heta ji me werê divê em ji Tirka re bidine xuyakirin kêm e. Belkî cîran e em naxwazin. Kekê Siyamen dijmantî tiştek e lê tu siyasetê bike û berjewendiyên miletê xwe biparzê tiştekî dî ye. Niha ev karê we li Berlînê kiriye. We got ji bo ev meclîs û meclîsên xwecihî em bigên hevdû bigînin nirînekê yanî perlemaneke biçûk ji van kesên xwe re çêbikin li ser erdê bi kêmasî Kurd û meclîs û em û kesê serbixwe derbazî nava Efrînê bibe ji bo îdara wan li ser destê Kurda were kirin lê mixabin ev tiştî nebûye. Gelo neçûndina şanda enekesê di rojên dawî de. Di rojên dawî de xêrxwaziya Berzanî piştî zelzele, erdhejeke mezin, îxtîraqek yanî tu bike neke cografî û siyasî li ser zemînê hate çêkirin. Îrtiyahek, dilvekirinek, dilgermahiyek ji gel re peyda bû. Ew jina Efrînê ewa zarokê xwe davêje aliyekî, ala Kurdistanê maç dike. Piştî pênc sala ku ew al yasax bû, memnû bû, qedexe bû ku bikaribe wê alê derîne ji dilê xwe, ji ku ve ew al hat? Yanî yanî îro çawa ene kesê nikare şandeke xwe û di îtîlafê de ye û îtîlaf jî ew fesaîl hemî girêdayî îtîlafê ne, gelo çima derbas nabin? Ji heqê me ye em wek şer'a kurdî ji we jî bipirsin ji wan jî bipirsin. Gelo çima hûn derbazî Efrînê nabin? Di encûmanê de destpêka destpêka destpêkê min got du nerînê cuda hebûn keke. Hijmarek hebû di encûmanê û bêhtir ew hevalê me yê di îtîlaf de digotin gereke em derbasî Efrînê bin. Gereke em mektebê xwe li Efrînê vekin. Hijmareke dî hebû digot na em vê nakin. Divê çênabê em mektebê xwe li Efrînê vekin û xita em mektebê xwe li Efrînê vekin em şirîyetê didine yek jê dagirkirinê ya di dûa em şirîyetê didine va grûpê çekdar. Ya sisiya em nikarin va mektebê xwe bihimênin ji ber dizanê bi sedê grûpê çekdar hene karî mekteba xwe vekê te şirîyet dawa roja dî wê ên berdine te wê hevalê te girin yanî mecalê kar ti kar bikê mecalê nadine te ji ber wilo jî yanî ev di nerînê cuda hebûn ev sebebek bû ku rîasê di wextê xwe de biryar stand ev jî rîasê biryar stand em mekteba navekin ji ber va sê sebebê min got bes tiştê herî balkêş ku berî di heftiya bê ti guhertin li erdê çêbê rast e zilzalek çêbûye û tesîreke mezin li Efrînê bûye bes siyasiyen tu guhertin çênebûye keke êne Grûpê çekdar ew grûpê çekdar mane. Binpêkirinê mafê mirova ew binpêkirinê mafê mirova mane. Hîmayeta xwe dîsa tu nikarî hîmayeta xwe bikî. Tu wê şerîyetê didiyê de ya ji sala 2018 tu dibê ez naxwazim wê şerîyetê bidim ez mektebê xwe na. Îro tu dibêjî ez çim mektebê xwe vekim. Û sebeb çi ye? Xêrxwaziya Berzanî mektebeke xwe vekiriye. Ev tiştekî hêje biryarê siyasî û ev taqa Siyasetmendarê me û xwedî yê kesê biryar di encûmanê de teqeta yanî didê xuyakirin ji min re yanî teqeta wayî siyasî bê çiqa kêm e. Tu Yani yani dixwazin quwetekê ji xwe re peyda bikin di bin siha rêxistina xêrxwaziya Berzanî li Efrînê. Ne ne bes wisa jî. Xêrxwaziya Berzanî Kak Mûsa derket ser ragihandinê û belkî hemû cika guhdar kir. Got em me îzin xwestiye ji kesteyê desthilat li vê derê ji bo em werin alîkariyê bikin, me rêxistin standiye ji bo em mektebê li vê derê vekin. Kengî kesê ser desthilat bixwazin em herin em ê çin. Û ev birya weke UN kar dike. Belê, belê, belê. Neçê tu welatî got ji wî welatî û kesê ser desthilatê izinê nexwazî. Sibe ev grûpê çekdar yanî kesê desthilat li Efrînê bêjne xêrxwaziya Berzanî derkevin wê derkevin. Bes xêrxwaziya Berzanî rêxistineke xêrxwazî ye. Encûmena Nîştimanî rêxistineke siyasî ye ne rêxistineke xêrxwazî ye. Çawa tu biryarê xwe girê didê bi biryarê rêxistineke xêrxwazî. Ez vê fêr nakim rast. Û tiştek nehatiye guhertin. Tu dîsa wê îtîrafê tu dikê. Wexta te çû mektebe vekir ew îtîrafe ev şeş sal e tu dibêjî ez wê îtîrafê nadimê de tu îtîraf dikê wê desthilatê. Baş e Xwedê kê em sibe bêjin Xêrxwaziya Berzanî wê li Qamişlo rixsetê stênê ji bo mektebeke xwe vekî. Ji Apoçiya rixsetê werbigirin erê. Hela wê em em jî divêm hemû herin rixsetê bistên û mektebê xwe vekin. Nexwe ev çima ji wexta ev ev desthilat hatiye tu dibêjî ez rixsetê nadim ji bo şir'et şir'et şir'etê ez nedime te. Baş e û ji aliyê dî ve yanî gelek tenaqud siyaseta encûmanê de hene kekê nayê. Ji aliyê dî ve heke Siûd Yanî Feysal, yanî Nehmet, yanî Fesla, yanî Mihemed Îsmaîl her careke diçine Kurdistana Iraqê çin rixsetê distênin. Diçin pasportê xwe didine wê îdarê û ew îdare îznê didê wa derkevê. Çi ye xeyrî îtîrafê? Ev ne îtîrafê pê dike. Berê bi qaçaxî derdiketin digot em sînore resmî dernakevin em îtîrafê vê îdarê nakin. Hevalekî me serokatiyê ji hesp ket roja dî çûn rixset standin. Bê xelk bêjê wa nake ev ne îtîraf e û we îtîraf ji mêj ve vê îdarê kiriye. Yanî ev nîvdargirtin nîvê dar tu bigirê mişkileke bi rastî û ro bi ro ev rêasê va biryara distênê ji loma bahoriya xelkê nema guhatê. Baş e baş ev siyaseta debabî hinekî û ne helwestgirtin ne gotargirtin evaya bibûre a meclîsê wê di pêşerojê de berê xwe bi ku dayê kekê Siyamen mutemerê wan wê were peydakirin yan çê bibe yan înîqad bibe yan na Li gorî nirîna te ev tenaqudatê aniha derbas dibin meydanê gel û nirîna te jê re çawa ye? Pêşeroja wan a siyasî di rojên pêş de wê çawa be? Ya encûmanê Ya ya encûmanê bi giştî. Ne zanî encûman di behoriya min de bi vî rengî berdewam bike wê wêje de bikeve. Tiştê wa digihênê hevdu Kurdistana Iraqê ne behorî ye. Heta yanî ez bi rastî gelek cara matbayî dibêm ev kesê behsa rêbaza Berzanî dikin û di sih salî dijî rêbaza Berzanî kar kirine. Yanî beşekî mezin parçebûnê pêşverû nemêj. Yani pêşverû kengî rêbaza Berzanî parastiye û gelekê dî partiyê çep di encûmanê de ne ne ji behwerî kê behweriyan ji ber behweriya rêbaza Berzanî ji ber berjewendîne partiyê we berjewendiyê şexsa hene û ji ber wilo jî tu nikarî xizmetê tu bikê wexta tu ne ji behwerî kê tu bikê. Niha Partî Demokrat bêjê Berzanî rêbaza Berzanî ez ê bê ser ser û çavê. Yanî bi rastî beşek ji Partî Demokrat Kurdistana Iraqê ne, beşê wayî Sûrî ne û rêbaza Berzanî tevlû yanî tevlû ez nizanim bi xwe rêbaza Berzanî çi ye ji encûmanê re. Baş e Başûrî Kurdistanê çawa hîfaza hîfaza van tenequdata dike kekê Siyamend? Ne ne kekê niha divê ji hevalê me ez ez ji hevalê encûmanê dipirsim Tevî me ne hevalê min îro. Ez ji wa dipirsim rêbaza Berzanî çi ye ji we re? Rêbaza Berzanî ez bêjim rêbaza Berzanî divê tehlîleke min hebe. Min nedîtiye rokê Encûmena Niştîmanî yanî kêmayî tu tehlîlekê bide rê e qesda min wexta ez bê rêza rêbaza Berzanî yek, du, sê, çar, pênc ev qesda min e pê. Min nedîtiye rokê nivîsek heye. Wexta ez bê federalî na divê ez bêjim ez bê federalî qesda min yek, du, sê, çar e. Ez tiştekî dixime esasê siyaseta xwe bê ez ji xelkê re şirove bikim qesda min çi ye. Ev mişkileke gelekî mezin e. Siyaseta encûmanê hemî wisa ye. Gotinin ew bi xwe nizanin. Baş baş yani yani meriv fêm dike kekê Siyamend ku biryara wan ya giştî qedera wan ya giştî di destê Başûrî Kurdistanê de baş e Başûrî Kurdistanê çawa li ser xwe qebûl dike ku ev helwest û gotarên wisa çewt yan nedurist yan nebaş yan neaktîv yan ne yani çi nav lê dibin nizam çawa qebûl dike ku vê meselê van tenaqudata parastinê jê re bike hîfaza van tenaqudata were kirin çawa razî dibe Başûr? Tenê ez bawer nakim Kurdistana Iraqê yanî Partî Demokrat Kurdistana Iraqê razî ye rengê birêve diçe yan Encûmena Niştîmanî. Min ez ez wê baweriyê de me di tişt karin sebeb. Yek jê Encûmena Niştîmanî ji ware ne girîng e. Serê xwe pê re naêşên, piçekî alîkariyê didinê de û wekî dî çawa bi rê ve divê, bi çi rengî bi rê ve diçê ji wan re ne girîng e. Yanî ew kesê melefê Encûmena Niştîmanî distê wa de rastî zêdeyî taqeta wa ye. Yanî belkî ew bêhtir hew karin tesîrê li encûmanê kin. Yanî belkî naxwazin jî, belkî dibêjin bila Kurdê Sûrî em ê alîkar bin buhara, bes bila Kurdê Sûrî û encûmana niştîmanî ev partiyê tê de ew mişkilê xwe hel bikin. Her du nuqteyê te jî dîplomasî bûn mamoste. Malî ava bê, spas. Ez dibêjim ez nizanim Kurdistana Partî Demokrat Kurdistana Iraqê çi difikirê bi çi rengî difikirê ser encûmanê bas miqabeleke kak Nêçîrvan tê bîra min jî ez niza kî miqabele na guftugoke hebû navê encûmanê nayê bîrayî dibêje ew ew ê PD û nika nizanê bê encûmana niştimanî navî ev belkî didê xuya kirin ku ji warê ne giring e bi rastî ya ji warê giring bana Wî zanîbane navê belkî miqabele we dîtibê. Suret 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 giha mamoste suret giha spas dikim. Mamoste li ser vekêşa we we win piştî ji nava enekesê win vekişîn gelek helwestên gotarên we derketin ser mîdya jî her wiha gelek çalakiyên we jî hebû we berê xwe da Suleymaniyê li wê derê we civiyan bi serkirdeyên Yekîtiya Niştimanî yan hikûmeta wê derê ez nizanim hûn bi kê re civiyane. Her wiha jî we pişt re hewl da hûn bîro, mekteb, ofîsên xwe li Rojavayê Kurdistanê jî vebikin û 100% erêkirina asayîşê û ciwanên şoreşger jî yan haya ciwanên şoreşger ji we hebû hûn bîro vebikin. Pişt re me bihêst hatiye girtin. Em dixwazin kêşeya vekêşa we, redfe'la we Çûyîna Silêmaniyê ji aliyê we de û bi kê re rûniştin kerem ke vê xalê jî em nîqaş bikin kerem. Mesela Silêmanî em ji berê de duê behoriyê de bûn ku divê biryara siyasî ya Kurdê Sûrî di sê Kurdê Sûrî de. Û mecal çêbû ez herme Silêmaniyê. Fermo. Mecal çêbû ez herme Silêmaniyê kese dostekî min li Silêmaniyê hebû û na yanî em pev re axivîn bi rastî got ez xwazim mesûlê eleqata yê Yekîtî Niştîmanî camêr got ez xwazim ez tême Hewlêrê em ê hevdû bibînin min got yê de min got na ez tême Silêmaniyê yanî tu ez ê ême Silêmaniyê ez dixwaz ez naxwazim tiştekî têkiliya bikim veşartî ez bikim ez vekirî dikim û ez ê ême Silêmaniyê ji ber Di behweriya min de hebûna me di Encûmena Niştîmanî de ne mana wê nake, çênabê em têkiliya bi Yekîtî Niştîmanî re bikin. Yekîtî Niştîmanî weke ême di hikûmeta Kurdistana Iraqê de. Mekteba Qubadî û kak Mesrûr li cem hevdû bû, nabê wî nake. Baş e çima ez weke partîke Kurdî Sûrî Çênabê têkiliya bi Yekîtî Niştîmanî re bikin. Yanî ez fêhm nakim, ez zanim ji Partiya Encûmanî rexne li me hate kirin. Çawa Encûmena Silêmaniyê bas Qet ez wek şexs ez siyasî di aliyê siyasî de ez nabînim muşkileyekê siyamen ez dibêjim vekêşa we û çûyîna wê derê bi hevdû ve hinekî hatiye girêdan evaya helwestekê li ser asta civakî rê dixe fermo. Wisa yanî ez zanim rast e karê wisa welê fêm kirin bes behwer ke yanî ew mişkilê me encûmanê re jî nebana wexta ew daxwaz yanî mecal hebû ez bibînim hevalê yekîtî û berî niha jî yanî yekîtî xelk ji bîr dikê. Min ji bîr kir li Hewlêrê ez hevalê Yekîtî re rûniştime û mesûlê way dosya Kurdê Sûrî ez rûniştime me elan jî kiriye berî niha ez ez bi wan re rûniştime sala 2019 ez rûniştime yanî me têkiliyê xwe bi Yekîtî Niştîmanî re qut nekiriye ez berî niha ez çend cara çûme Silêmaniyê hê di wextê em di encûmanê de jî bi rastî û me elan jî kiriye me neveşartiye bes Vê carê bi rengekî hate fêhmkirin a ji ber dixwazin ji encûmanê xwe vekişênin diçine Silêmaniyê û ya di dûa ez fêhm nakim bi rastî gereke ew em weke partî di programê me yê siyasî de jî hatiye nivîsan em tedexulî şiûnê Kursana Iraqê û yê Tirkî û Îranê em nakin. Ew şixulê wa ye. Bes ji aliyê dî ve keke me. Ez vê bikim gere ji aliyê dî ve daxwaza min ew e ez qebûl nakim hûn jî tedexulî şixulê me bikin. Hûn heke arîkar bin serçava ji ber em jî Kurdê Sûrî jî arîkar bûn her çar parça re arîkar bin erê bes ez qebûl nakim hûn tedexulî distêrêjiya nav karê me de bikin. Wexta ez vê ji wa bixwazim. Yanî çûyîna mamoste Siyamend Haco ji Silêmaniyê xistiye xelq tewazunat û ewraqina nû ji xwe re peyda bike ji boy siyaset û ji boy stratîjiya siyaseta xwe. Ev mafê me ye. Ka kî dibêje min çê nabê ez têkiliya Yekîtî Niştîmanî re bikim û heke Yekîtî Niştîmanî alîkar bê bi me re em nirîna xwe yî siyasî li Kurdistana Sûrî bela bikin ez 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 ê ez ê wê alîkariyê bigirim û ez ê ez ê na siyaseta xwe ya Kurdistana Sûrî rengê ez dixwazim ez ê bixwazim birêve bibim. Ez navêşêrim vê ku ez bêjim wala Yekîtî Niştîmanî alîkar bê min re ez ê bêjim na ez naxwazim. Ji ber ku roja duyemîn li aliyê dijî Rojavayê Kurdistanê hate tercemekirin we bîro, ofîs, mekteba xwe li wê derê jî vekir. Hinekî li vê derê wek hate xuyakirin ku win ji mehwerekî derbazî mehwerê dî dibin. Yanî meriv naxwaze îtîhama bavêje hevdû lê wisa tê xuyakirin kekê Siyamend. Ne wisa ye. Baweriyan de yek û yek tê tu. Ne wexta tu dibînî Mesela. Roja dî mekteba xwe vekir peve girêdayê. Û rastî me gelek guftûgo kir em em vê gavê bikin em mekteba xwe vekin di vî wextê hesas de û me zanîbû ev rexne wê li me ê kirin. Bes ji aliyê dî ve me got heke em ji siyaseta xwe razî ne û em ji xwe piştrast in, xelk rokê dûa belkî rexna li me bikin û talî bînin mesele ne ew e û talî îsbat bû ne ew bû. Ji me re got me ji me re hate gotin wexta me daxuyanî derxist ku em mekteba xwe vekin cih de got a me zêne pere Silêmaniyê standine çûne izin ji PYD'ê standine dixwazin bikevine himêza îdarê de. Yani baş ev nokta ev nokta tehdîden mamoste Siyamen. Ev bibure. Bibure. Kekê Înayet bas tiştekî belkêş bû zanî. Tiştekî gelkî belkêş bû. Roja dî ne duê rojê de roja îftîtahiyê me vekin em ê mekteba xwe vekin esayîş bakire mesûlê me yê Amûdê. Ew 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 ê Mihemed Ismaîl bêjê hevalekî Siyamend Sûrî nîne bakire. Mihemed Ismaîl belkî bêjê ew tenê hevalê Siyamend e. Werhasil bakirinê de gotinê em qebûl nakin û îftîtahiya xwe bikin divê hûn iznê bistênin û izin nestandiye ji bo mekteba xwe. Hevalê me got ev deh heyve mekteba me vekiriye. Ev deh heyve em karê xwe tê de dikin. Tu dizanî yanî dihê grûpa çalakiyê heziriya Newrozê dikin, grûpê me hene, grûpa folklorê diçin û tên, cih nû vekirin, firax kirîn ev deh heyve me vekiriye kekê. Bas. Dibêjin Yani kekê Siyamed bibûre. Çûyîna we ya Silêmaniyê, vekirina bîr û danûstandinên we, haziriya hevalê we ji çalakiyên Newroz û karûbarê çalakiya re wisa heye. Yanî dema ew jî aliyê din jî dibêje me îttîham dikin ku pere Silêmaniyê birin yan pere ji îdara zatî birine, dixwazin dikevin hembêza îdara zatî. Gelo pirs di vir de rastîbûn çend protsent hene di vê yekê de? Yanî 10 ji sedî ne rast in kekê Siyamin. Zanê yan selam kir hemêza TD ji sifra ne yani ji sifir jî kêmtir e tiştek nîne me yekê zanê çima mekteba me hate girtin ji ber em nizam yani yani belkî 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 bi xwe mesrehiyê bê ev jî heye mamoste ji aliyê. Ne aliyê we de lê ji aliyê devera dî de yani nizam yani her tiştik cawiz caiz e. Erê kekê me. Me mekteba me şeş heyvan Tirbespiyê vekirî bû. Weke heleqê xwe ji me neanî. Mekteba me li Amûdê ev deh heyve vekiriye, rokê heleqê xwe esayîş partîke siyasî mektebê divekê esayîş pê nizanê kekê. Mesela belê belê pirsin eva eva ne hemî pirsin. Ê sebeb çi bû? Em ne beşek ji encûmanê ne. Ûn nekevne û ne hesêbin ser encûmanê ûn partîke ji encûmanê derketine divê ûn rexsetê bistênin. Ev e mişkile zanê PD jî naxwazê hêzeke dî çê bibê, quweteke dî çê bibê ji ber PD jî xweş zanê ku gelek miletê me ji siyaseta PD ne rastî, gelek ji encûmanê ne rastî ne. Heke bi rastî hêzeke siya werê avakirin dibê mişkilek ev û di bahweriya min de naxwazin ev tiştê ha nakibê. Yanî em ê kevine himêza wa de. Em ê di bin kontrola wa de kar kin, em ê çin çi bêjin izinê stênin ji wa, yanî nahêlin em karê xwe yî siyasî li wê dê bikin. Ev ev ji me re hate xuyakirin. PD behwer ke yanî zanê We xwest hûn çi rîsalê bigînin ENKSê tehdîden em dixwazin nas bikin. Mektuba we. Levhatinek heye Partiyê Encûmana Niştîmanî karin bê rixset mektebê xwe vekin. Partiyê dî çênabin vekin. Ev e rîsala gihandina me. Û bixwazin. Na na win çûyîna we ya Silêmaniyê û vekirina bîrowa we. We xwest win çi mektûbê çi nameyê bigînin ENKSê. Na na zanê ez siyasetê dikim û ez ti name nema digihînim Encûmana Niştîmanî. Heta em di hundirûyê encûmanê de bûn me name digihandine we. Bes piştî ez derketim Ez ê rexna li siyaseta wa bikim ji mafê min e weke partî ji ber ez xwe dibînim rêkberî ji encûmanî ez ne beşek ji encûmanî me ez tim name encûmanî me mekteba xwe vekir em di encûmanê de me mekteba xwe vekiribû keke nayê ne piştî em derketin îftîtahiya wê bû sitfe ku hate vekirin û derketina me ji encûmanê te destpêkê te got redfe'lek bû ya we Hesabê me nebû ji encûmanê derkevin. Encûmana nîştîmanî û ez bi rastî dibêjim em xistine bin zerfekê de ku me mecbûr bûn em derbikevin û ez rastî dibêjim zanî û daxuyaniyê me jî jê hey em tên mezinan. Me em lev hatibûn em îtîrafê bi netîceyê mu'temer nakin. Hemû dezgehê hatine avakirin yanî berdewamiya mu'temera em lê hazir nabin. Ji ber wexta dibêjê mu'temer çênebûwe û bi rastî mu'temer çênebûbû, çawa tê dezgehê dî di encûman dikê rengekî mu'temer lê hatiye lidarxistin û maf dane dezgehê xwe ava bikê. Her kes zanî ev nebû. Yanî karîseyê min got ku siyaset bibê derew û mişkile ye. Xelkê dît ser televîzyonê çawa bû çawa Siûd dibêjê spas bi hatina we mu'temerê me hat lidarxistin. Mamoste mamoste Siyamend nivîsek heye Dibêje Şepêla Azadiya Kurdistanî dixwaze tecrüba Teyar Salis îade bike û ew jî yanê feşelek ji aliyê wa de jî peyda bû di nav saha siyasî meydana siyasî hereka Kurdî de. Dibêjin ger dixwazin tecrüba Teyar Salis îade bikin ewana jî wê yanê li dawiyê negihînin tu encaman. Hûn dixwazin vê tecrübê îade bikin yan Teyar Rabia çê bikin? Na na zanî ne teyar nabe çê bikin na û em ez yanî em xwe nabînin rast e navê me şepêre deste destpêkê anî ziman zanî partiya me sala 2020 hatiye avakirin kekeyne. Em ez ne kesek ji wa me goz weke partîn hene sala şêstî de hatine avakirin dibêjin em partî esasî em sala 57 hatine dewezrin. Na partî ke partî nû sala 2020 hatiye damezrandin û Di programê me yî siyasî meyzênê, nîzam daxilî meyzênê ti eleqê wê bi şepêla pêşeroje nîne. Yanî miş'el di wextê xwe de belkî kes yanî kesin hene wê çi bêjin rêbaza miş'el yanî nîzam daxilî ya miş'el çêkiribû berdewam dikin. Şepêla azadî rast e gotina şepêl tê de ye bes ti eleqê wê bi şepêla miş'el re nîne. Belê. Bas ez em dixwazin 100% em dixwazin rêke siya herin û em ser kar kin cebheke nû em ava bikin. Baş e tu dikarî tu dikarî navberiyê win tehdîden yanî navberiyekê di navbera her du aliyên Kurdî de çêbike ji aliyê îdara zatî û ENKSê de tevî ev nakokiyê hene. Tevî ev nakokiyê hene. Zanê kekê me. Yanî min çend cara gotiye danûstandinê kurdî kurdî li vê Berlînê dest pê kiriye. Yanî belkî xelk nizandin bas me li vê dê dest pê kiriye. Me li vê dê sefereta Ferensî re têkilî kiriye. Me Ferensî razî kirine di bin sîwana ware danûstandinê kurdî kurdî dest pê bikin. Ji behwerîkê me ew kiriye. Min got nerîna me yanî tu nikarî ser nerîna xwe yî 2012, 13 û 14 bînî. Em rokê gihane behweriyê danûstandinê kurdî kurdî nebin em Kurdistanê hemû çikî Kurdistana Sûrî giştî em ê winda bikin. Divê em Yani hewldanên we bibore hewldanên we hene di vî warî de ana tiştên aktuel? Ne ne hewldanê me nîn ha em ê ser çi kar bikin? Em ê ser kar bikin berekî nû ava bikin. Em rêke siya ava bikin. Em gelek nerazîbûn heye ji encûmanê, partiyê siyasî di encûmanê de kar dikin û hijmareke mezin heye partiyê di rêvebiriyê jî de kar dikin nerazî ne. Behwer bike tiştê di encûmanê de dibin yanî nerîna siyasî çawa windayî çi gotina partiyê dî siyasî nîne ev di rêberiyê re jî hene ku ez va partiyê di rêberiyê re daxivim yanî tiştê ez dibêjim hal û biryar çi rengî tê nestan bê cem me jî wisa ye. Ne yanî û milet jî nerazî ye. Yanî divê rêke dî mihawele bike û me me bi rastî du sal dane pêşiya xwe. Du sala de me karîbû em tiştekî nû, bi hêz û ji berjewendiyê Kurdê Sûrî de kar bikê, em ê kin. Piştî du sala me dît nebû, ez yek ji vê dê û dikarî bênê bîra min niha hîva siya 2023 ez di mala xwe dirû bim. Ez dev siyasetê dixerim û ez ê karê xwe yî dî bikim û wextê xwe bikim ser. Tu azadî mamoste. A din îro van rojên dawiyê de ENKSê û bi giştî jî Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriya ba û bahozeke lehiyeke digihê ber nigê wan mala wan heya birêz Seûd Mela îstîfa xwe kiriye do û îro jî weke heyecanekê di nava medyaya civakî de peyda bûye li mala xwe rûniştiye yanî ev prensîbên ku însan îstîfa bike dema nikarê kara bike û li mala xwe rûnê evaya gelo deriyekî li pêş we venake careke din hûn vegerin hembêza ENKSê. Zehmet em vegerin ENKSê ji ber Partî Demokrat Kurdistana Sûrî wê jê re nehazir bê Heymeta ser encûmanê ji destê xwe berdî. Ew şertekî me esasî ye. Belkî Ma belkî camê re berda îro tiştê dibe em dibînin me do bawer nedikir îro tiştên hene ye. Mihemed Smaîl wê xê destê xwe de. Siûd çû encûman wê kevê destê Mihemed Smaîl de li qisûrê nemêzê wê wisa bê ji ber heta niha wisa ye. Bas karê tiştek bibê di kongreya Kongreyê Partî Demokrat Kurdistana Sûrî belkî sekretêrek werê Têrekî nû werê hilbijartin, guhertin çêbin, cîlekî nû werê û partî bi giştî guhertinek bikeviyê de û zanî gelkî girîng e partî bibê rengekî muesesatî karkî ji ber partî girîng e ji Kurdê Sûrî re. Siyaseta partî yanî xirab bê Zerarê digihênê daxwazê me Kurda ji ber hijmareke mezin Kurdê Sûrî peywan ne ji ber cewendiya min e weke Kurdê Sûrî tevl û ez minafeseyê dixwazim vê partiyê re bikim. Ne ji ber cewendiya min e îro partî zeîf bê. Partî weke dezgeh çiqa qewîn bê wilo karê xizmetê ji miletê Kurdê Sûrî re bike. Karê hêza xwe bixê xizmeta Kurdê Sûrî heta îro nekiriye. Bi rastî heta îro vê qiyadê li xizmeta miletê Kurdistana Sûrî nekirî. Ez hêvî dikim mutemer biryarine nû werine standin, serokatîke nû werê hilbijartin, serokatîke bi rastî bixwazin xizmetekê ji vî miletî re bikin. Belkî hingî mecal nedî çêbin em pev re kar bikin û belkî encûman bi rengekî dî rê veherê ji ber ku ji ber sebebê esasî ku encûman ne serkeftî bû Siûd bû. Ji ber Siûd mesûl e di ber de. Siûd Camêr çû îro, camêr xatirê xwe ji me xwest û çû mala xwe. Dikin em hêvî dikin kesekî dî Partî Demokrat bi rê ve bibe. Ji ber ew kesê Partî Demokrat bi rê ve dibe ew tenê karê bihêle encûmana nîştîmanî rêk û pêk kar bike weke dezgeheke kar bike û bi rastî. Mamoste gotinên wisa dawî jî meriv nikare bêje wekî mirovê siyasî yanê lê bi hêviya xêrhatinê ne, bi hêviya ku bi rastî Newroza me Newrozeke geş be ji vê baştir be. Ez ê pirsa dawî ji te bikim, gotina te ya dawî di derbara muarada Sûrî, hukmê Sûrî, nîzama Sûrî, dewleta Tirkiyê, ENKSê û civaka me bi hûrgulî ji kerema xwe û bi kurtî ez ê pirsa dawî ji te bikim ev e û ez ê xatirê xwe ji te bixwazim. Fermo. Spas. Hûn zanin destpêkê got baweriya min de nîzam salê talî ew ê cihê xwe digire. Siyasiyên jî hûn dibînin têkiliyê wê dîplomasî ro bi ro fereh dibin. Rûsya di siyaseta xwe de serketiye. Rûsya ne bes di Sûrî de ser asta navdewletî jî di prosesa siyasî de salê çûyî biryar bêhtirê biryar destê Rûsa de bûn û Rûsa hevbendê nîzamê. Ez ez dibînim yanî di di senaryo hene bibin rastî. Senaryok jî wê Sûrî nîzam ev nîzama îro heye. Danûstanê dîplomasî wê berdewam bibin, wê berferehtir bibin û welatê Rojava jî wê wextekî mecbûr bê bêjin em dixwazin stabilitê werê herêmê divê nîzam mentiqê hemû bixê bin kontrola xwe alîkariyê bidine nîzam û îtîrafê dîsa pê bikin wê dîsa bixine nav bibê beşek ji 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 welatê ku ku hemû alî Ji civaka herêma Rojhilata Navîn. Ew ew yek a û Bes ser mewqifê Amerîkiya dibînî. Heta îro Amerîkî leşkerî tenê yanî danûstanê Amerîkiya di Sûrî de leşgerî ne û şerê esasî şerê wa dijî DAIŞ. Di prosesa siyasî de Amerîkiya xwe vekişandiye. Ti dewra wa prosesa siyasî de nîne. Bes biryar biryar ku dê tê nasandin ji bo pêşeroja Sûrî di warê prosesa siyasî de Amerîkî bibînin piştî pêlekê DAIŞ nema xetere ser wa û ser herêmê wê wa leşkerê xwe bikişênin û di behoriya min de hingî nîzam wê ê û Rûs dewrawa wê ê wê wê herêma me jî xine bin kontrola xwe û Tirk jî alîkar in wan. Tirk û Rûs tiştek wa digihênê hevdû. Tirk dijminatiya dijî vê îdarê û dijî PKK û dijî PYD û Rûsya piştgirtiya wa ji nîzamê. Em dibînin Rûs di vir de jî serkeftî ne. Rûs in yê xeleka di neqevêna Tirka û nîzamê de. Siba levhatinek di neqevêna Tirka û nîzamê de çêbê rêkberî wê hemû barkê ji Tirkî ti dewra wan nê. Ev grûpê çekdar yay hene wê hemû sîlahê xwe teslîm kin û nîzam çê herêmê û mentîqa me jî ev jî ev li pêşeroja wê ye bi rastî heke Amerîkî roleke dî neleyzin û ez nabînim Amerîkî rolekê dileyzin. Heke şerê Ukrayna bi rêke dî derbas bibe belkî Amerîkî bixwazin bi rastî yanî ev dijminatiya Rûsa û Amerîka kûrtir bibe maqûl e Amerîkî di Sûrî jî siyaseteke dî birêve bin. Bixwazin dewreke wayî siyasî jî hebe di Sûrî de. Ev nebe ez tiştê min got ev senarya pêşî Sûrî herêmê hemû xê bin kontrola xwe. Belê, li dawiyê em spasiya mamoste Siyamed Haco dikin Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê. Mîvanê me bû bi hûrgilî, bi dilekî vekirî, bi wêrekî me hewl da ku belkî gelek cara jî yanî pirsê me di warê aciziyê de bûn. Ez lêborînê dixwazim mamoste ger pirsê min di deverna de hişk û ziwa bûn. Ez spasiya te dikim ji li ser dilferehiya te, li ser wêrekiya te, li ser axaftin û tiştê te, şirovekirina te ji tiştan re. Em ê di rojên pêş de hewl bidin ku ji şepîl û partî û rêxistin û saziyên din ê kurdî jî hewl her wiha helwesta civaka kurdî, helwesta şaraa kurdî ji wan re pêşkêş bikin, ew jî bikaribin helwest û gotara xwe li hember civakê bêjin. Spas mamoste, gelekî spas. Spas bo te jî.